bike, were me teze bike. Navê te çi qas şêrîn e, rehma te çi qas mezin e. Em heyrana hezkirina te ne, kerem bike were me teze bike. Tu pîrozî, tu pîrozî, em pestê te didin ya Xudan. Tu pîrozî, tu pîrozî, em pestê te didin ya Xudan. Tu pîrozî, tu pîrozî, em pestê te didin ya Xudan. Tu pîrozî, tu pîrozî, em pestê te didin ya Xudan. Canê me çawa birçî dibe, ruhê me wehatî û birçî ye. Bi peyva xwe me têr bike, tama vî ji hingiv şêrîntir e. Canê me çawa birçî dibe, ruhê me vehatî û birçî ye. Bi peyva xwe me têr bike, tama vî ji hingiv şêrîntir e. Tu pîrozî, tu pîrozî, em pestê te didin ya Xudan. Tu pîrozî, tu pîrozî, em pestê te didin ya Xudan. Tu pîrozî, tu pîrozî, em pestê te didin ya Xudan. Tu pîrozî, tu pîrozî, em pestê te didin ya Bimbarek û pîroz e Xudan Xwedê me yê zor û zêndî, kîjan ê ev mecal îro me re çêkiriye bi saya navê Îsa Mesîh. Şikir Xwedê re gelê xwişk û bira, gelê gudar û temaşvanê têja, bira edlaya Xudan Xwedê tevî me hemiya be. Bira nava vê civînê de navê wî pîroz bê rûmetkirin. Herê rûmet, razîbûn û şikirî pesindayîn tenê wî re, çimkî tenê ew e hêja. Xudan Xwedê bi nivîsarê xwe yê pîroz me re dibêje wekî ew rûmeta xwe nade tu kesî. Çimkî tenê ew e Xwedê yê ku rih û bînê ber me hemiya de berdide. Ew e yê ku erd û ezman afirandiye, ew e yê ku dinê şênemîş kiriye û bi hezkirina xwe rema xwe xinê kiriye. Bira navê wî pîroz bimbarek be. Ez ji Xwedê gelekî razî me bona vê mecalê wekî dikarim tevî wan kesa yê ku Xwedê xof dikin, yê ku riyê wî digerin, yê ku îro dixwazin xeberê wî yê pîroz bibhên û navê wî pîroz û mezin rûmet kin. Ez gelekî şa me û pê re jî xwe bextewar dibînim wekî tevî cimata Xwedê îro ev mecal min re hatiye dayînê. Û vê yekê de. Usa jî gelek pêxemberê Xwedê xwe bextewar didîtin. Zebûra 80 sisiya de rêza deha de ha nivîsare. Rojek li hewşa te de hezar rojê bêkêr çêtir e. Qence ber şêmîka xana Xwedê bim nek ku bin konê nepaka de bijîm. Rojek li hewşa te de hezar rojî çêtir e. Şikir navê Xwedê re gelê xwişk û birayê hêja. Xwedan Xwedê em zanin yek e. Ji bo wê yekê Îşayî pêxemberê Xwedê we dibêje, Xwedan Xwedê bigerin heta ew tê kifşê. Gazî navê wî kin gava hê ew nêzîk e. Xwedan Xwedê bigerin. Gazî navê wî kin. Çimkî wê bê wext û mecal ku ev mecalê ku îro me re benda re hatine dayînê wê tune bin. Xeberê Xwedê ji lal û dur çêtir e. Ji zêr û ji zîv hêjatir e. Xeberê Xwedê emrê meriya nûjiyan dike. Xeberê Xwedê ew xeber in ku emr ruh û bînê ber mêriv de berdidin. Xwedê got û qewimî. Yuhana mizgîniya xwe bi vê yekê dest pê dike. Di vê destpêbûnê de xeber hebû. Xeber xwe xwe Xwedê bû. Xeber cem Xwedê bû. Her tişt bi wî qewimî. Her tişt bi wî afirî. Û bê wî tu tişt neqewimî çi ku qewimî. Ew e ronaya dinyayê û issa jî ew her merivekî ronayî dike yê ku tê rûbarê dinyayê. Ew hate dinyayê û dinya pê wî afirî, lê dinyayê ew nas nekir. Ew hate ser warê xwe, konê xwe nava cimat û miletê xwe de danî, lê wana ew qebûl nekir. Lê ewê ku ew qebûl kirin, ewî qewat û hukum da wan, wekî heqiya wan hebe ewledê Xwedê bêne navkirinê. Yê ku ne bi xûn û goşt in, lê bi ruh û rastiyê ne. Tînim bîra xwe ji nivîsara pîroz, gava Xwedan Îsa ser bîrekê rûniştibû, kulfetek hat ji wê bîrê avê bikişîne û xeverdan nava wan de çêbû. Xwedan Îsa got wekî Ez im kaniya jiyanê, ez im ava emir. Yê ku wê avê vexwe wê tucar tî nebe. Nava wan de êpêce xeverdan dirêj kişand. Ew ê kulfetê pirsek da Xwedan Îsa. Got hûn Cihû yanî Yahûdî dibêjin ciyê ku gerekê meriv serê xwe ber Xwedê dayne Orîşelîmê dane. Çimkî Orîşelîmê de xana Xwedê bû yanî paristgeh bû. Lê divê em Semerî bi kal û bava de hatiye gotinê em serê xwe ser çiyayê Gerezîmê datînin. Xudan Îsa jê re got, Go wê wê bê wext û îdî hatiye, ew ê ku Xwedê xof dikin, ew ê ku Xwedê hez dikin, ew ê ku Xwedê bawer dikin, wê serê xwe ber Xwedê daynin her derê bi reh û rastiyê. Her derê. Îro em zanin her çar qulbê dinyayê ev mizgîniya rastiya Xwedê tê salixkirin, tê danansînkirin wekî her milet bibihê. Xudan Îsa got, Gerek e ev yek biqewime, gotinê Xwedê deya naçin û hîngê wê axiriya her tiştî bê. Ji bo wê yekê gelê gudara, gelê temaşevana, gelê xwişk û bira, bira xeberê Xwedê me re bimînin dilê me de şîretê heta hetayê. Em bîr nekin, gotinê Xwedê bayê sar nînin. Gotinê evda bayê sar in û gelek car bêkêr in, lê gotinê Xwedê sa nînin. Bira Xwedê qewetê bide me her kesî, em bicadînin. Çi ku bi zarê qûlê Xwedê em dibihên, dilê xwe de xwey kin, çawa Meryemê dayika Xudan Îsa gotinê milyaket dilê xwe de xwey dikir. Û isa jî Xudan Îsa carekê gava deng danê go, Diya te birayê te derva sekinî dixwazin te bibînin tevî te xever din. Ewî destê xwe dirêjî şagirta kir û wan kesê ku wir hazir bûn xeberê Padşatiya Xwedê dibihîstin, ewî got, Kê ye min re dê, bira û xwişk? Ew in yê ku xeberêd Xwedê dibihên û pêk tînin. Ew in min re bira, xwişk û dê. Gelî bira, gelê xwişka, gelê bav û dayîka. Îro mizgîniya Xwedê tê danansînkirinê nek ji bor wê yekê wekî nêta dilê me heye em tiştekî tenê xeber din. Ev mizgînî îro tê danansînkirinê wekî her merivek xilas be. Her merivek xilas be. Meremê mizgîniyê ev e wekî tu kes inda nebe lê hemû xilas bin. Û axirî axireta wan tevî Xudan Xwedê zor û zêndî hebe, yê ku ronayî dike her merivekî ku tê rûbarê dinyayê. Xudan Îsa bû mînanî me te nanxwer û avxwer. Ewî ezman hîşt hate rûbarê dinyayê wekî tu Xwedê sitar bî. Ew aliyê însên de hate înkarkirin. Wekî ez û tu alî Xwedê de û ezmên de bêne qebûlkirin. Qerf wî kirin, şemaq lê xistin, tûy wî kirin, çi bêjî anîne sêrî. Ewî ev yek kişand ji bo wê yekê wekî ez û tu bîra te neçe hevalê hêja, neyne rezîlkirin. Yalê cin mîrê xerab da. Ewî îzin da wekî meriv çi bixwazin bînin serê wî, tenê wekî ew qewimandin çênebe serê min û te. Ew hazir bû qara min te hilde ser xwe, wekî ez û tu xilas bin, nekevne destêt îblîs. Ji kîjanî zilm û qetil pêş de tê. A xazila ji me her kesî fam bikira kûraya hezkirina Xwedê û cefê ku Xudan Îsa seva me kişandiye. Em heta xilaziyê bende nadin ber hesabê xwe çi ku Kurê Xwedê kişand û çi re derbas bû. Û tu kes tu qûl bende ji benî Adem girtî heta axiriya vê dinyayê wê çetnayê wê de wê wan qewimandina re derbas nebîye çi ku hate serê Kurê Xwedê Xudan Îsa. Gelî xwişk û bira, gelî gudar û temaşevanê têja. Em îro mizgîniya Xwedê danasîn dikin, dibêjin bona bihuşt û cehnimê. Nek wekî em dibêjin Xezeba Xwedê wê bê serê dinyayê. Em ji xavan giliya dernaxin nivîsara pîroz dibêje. Û bi vê yekê em tirsê tu kesî nafirînin. Em vê yekê dibêjin çimkî xebera Xwedê dibêje. Ez bawer im tu qûlekî Xwedê tiştekî ji xwe dernaxe. Çawa nivîsar dibêje wisa jî em dibêjin. Çimkî her merivek çi ku dibêje wê cavdariya xwe ber Xwedê bikişîne. Nivîsara pîroz me re dibêje, Bona her gotinekê Xudan Îsa got, Merivê caba xwe ber Xwedê bidin. Piştî Xudan Xwedê gelê xwişk û bira, ez dixwazim tevî we nivî bim ji nivîsara pîroz û em bifikirin ser derheqa rabûna meriv ji nava miriya. Îro hemû bende zanin wekî elê mirinê ne. Lê ka gelo Bi mirina qalib hemû tişt xilas dibe? Na xêr. Xudan Îsa me re got, Nivîsar binêrin çi dibêje. Yuhena, Mizgîniya Yuhena serê pênca, rêza 25 girtî hetanî 29. Ez rast bê xêlif we re dibêjim, wext tê. û pê re gihîştiye jî, ku miriyê dengê Kurê Xwedê bibihên û ewêd ku bibihên wê bijîn. Çimkî çawa bav kaniya jiyanê ye, isa jî kir wekî kur xwe xwe kaniya jiyanê be. Ewî hukmê dîwankirinê jî da wî. Çimkî ew kurê mêriv e. Li vê yekê ecêbmay nemînin. Çimkî wext nêzîk dibe ku hemûyêt tirba de wê dengê wî bibhên û derkevin. Yêt ku qencî kirine wê bona jiyanê rabin, yêt ku xirabî kirine bona dîwanê. Wê bê roj herçê ku tirba danin hemû kes, heq û neheq wê dengê Kurê Xwedê bibhên. Îro gelek meriv bawer nakin wekî wê bê roja qiyametê. Îro gelek meriv bawer nakin wekî miriyê rabin. Lê ka hevalê hêja, xwişk û birêt min, wisa jî ev merivêt ku îro bawer nakin wekî miriyê rabin. Heger hûn bawer nakin ku miriyê rabin, Nivîsara pîroz dibêje wekî sane Îsa ji ji nava miriya ranebûye. Lê em zanin wekî Îsa ji nava miriya rabûye û bi vê yekê Xwedê da îzbatkirin wekî her kesê ku baweriya xwe Xudan Îsa bîne, Xwedê wê wî jî qiyamet ke çawa Xudan Îsa roja sisiya qiyametê stand, ji nava miriya rabû. Heger Kurê Xwedê Qiyametî nestandiye wek sane hukmê wî ser mirinê û ser canimê tune. Lê ewî canime alt kir, mirin bin dest kir, xarê diyarê miriya bû û roja sisiya ji wir rabû. Eydê mirinê nikaribûn ew bigirtana. Ew roja sisiya rabû çimkî ew ew e Yê ku emir dide ji kîjanî jiyan pêş tê. Çimkî ew ew e yê ku mirî sax dikirin. Ew ê ku emir dida miriya, hukmê mirinê ser wî tune. Û isa jî Kurê Xwedê dibêje, Binêrin, derheqa qiyametiyê de Xudan Îsa çi dibêje? Serê yanzda Mizgîniya Yuhena de gava Lazerê dostê Xudan Îsa nexweş bû û ewî bihîst ku ewa nexweş e, ewî hevekî xwe egle kir, paşê cavdanê de got Lazer miriye. Lê Xudan Îsa got, Lazer nemiriye, got hênijiye, razaye. Wana got, Wekî hênijiye, razaye, weksana wê qenc be. Paşê ewî ew sir şagirta re vekir, got, Ew miriye. Û çû. Gava gihîşte wî cihî, gelek ji we wê seratiyê zanin, îdî ew çar roj bû wekî Lazar tirbê de bû. Çimkî cihû nahêlin wekî sê roje cinyaz erdê be, roja ku bende emrê Xwedê temam dike, hema wê rojê jî defin dikin. Ew çar roj bû, îdî kefenkirî tirbê de bû. Xudan Îsa got, Kevirê ber tirbê hol kin wê de kin. Hineka got Xudan eva çar roj e tirbê de ne. Xudan Îsa got Ez im qiyametî û ez im jiyan. Ez im emir Xudan got. Herçî ku baweriya xwe min bîne heger bimire jî wê sax be. Wê rabe. Û gote wan her du xwişka, Go hûn vê yekê bawer dikin? Ez dixwazim wî cihî bixwînim gelê xwişk û bira. Binêrin Xudan çi dibêje. Rêza rêza 20 sisiya. Serê yanzda. Îsa got ewê, Birê te yê ji mirinê rabe. Mertayê lê vegerand, Ez zanim roja axiretê, roja rabûnê ew ê rabe. Îsa got ewê, Ez im rabûn û jiyîn. Ew ê ku baweriya xwe min bîne, heger bimire jî wê bijî. Û ew ê ku dijî û baweriya xwe min tîne, ew qet namire. Tu vê yekê bawer dikî? Gelê xwişk û bira, ev pirsa îro tê dayînê her merivekî re, her bawermendekî re. Tu bawer dikî Xudan Îsa got. Tu bawer dikî birayê min, xwişka min, hevalê têja, heger tu bimirî tê rabî. Ji bo wê yekê nivîsara pîroz dibêje, Eyantiyê de nivîsare divê xazil li wan yê ku bi bawerî ser Xwedan çavê xwe didin hev. Mirina vê dinyayê bona me evda mirin e. Lê bona Xwedê ew ne mirin e. Bona Xwedê wergihastin e. Heger îro Nivîsara pîroz me re dibêje, dibêje Pawlosê şandî, divê heger îro hene meriv ku dibêjin wekî rabûna miriya tune wek sene Îsa jî ji nava miriya ranebûye. Heger Îsa ji nava miriya ranebûye wek sene baweriya me betal û pûç e badî hewan e. Em mînanî bendê vê dinê ye bêguman in. Lê em zanin wekî kurê Xwedê ji nava miriya rabû û nava 40 rojî de ewî şagirtê xwe hînî padşatiya Xwedê kirin. Em zanin wekî ew nava miriya rabû û xwe gelek ava da eyankirinê. Nivîsara pîroz dibêje nêzîkî 500 kesî ew saxtî dîtin. Paşê mirina wî ye ser xaç. Gelê xwişk û bira, heger îro em bawer dikin wekî kurê Xwedê bona gunê me mir, lê bawer nakin wekî em ê ji nava miriya rabin, çawa ew ji nava miriya rabû, weksane baweriya te ne temam e. Weksane baweriya te negihîştiye. Pawlosê şandî dibêje, Ez derheqa miriya de dixwazim we re bêjim, wekî hûn mînanî bendê vê dinê bêguman nîbin. Nama Têsalonîkiya serê çara de nivîsar e. Kerema xwe ji dest wext hûn dikarin bixwînin. Divê wekî hûn mînanî bendê vê dinê bêguman nîbin. Gava kurê Xwedê bê, dibe miriyê ji tirba de wê sax bin, wê rabin. Lê em e ku sax in, em ê bêne guhastinê û tevî Xudan rasthatinê çêbe. Gelê xwişk û bira, Xudan Îsa dibêje ez im qiyametê û jiyan. Ez çima dixwazim piştî Xwedê derheqa vê yekê de em kûr bifikirin ser van yeka? Çimkî îro gelek hene xwe de dişewitin û qey tê bêjî tine guman wekî ew rasthatinê çêbe, wekî ew yekê bive eseyî. Nivîsara pîroz me re dibêje gelê xwişk û bira. Mizgîniya Meta de serê 28 de nivîsare gava Xudan Îsa xweç kirin gelek tirbê bihirtî qelişîn, vebûn û gelek pîrozê Xwedê qiyametê standin. Û wana xwe bajarê pîroz de gelek ava da kifşê. Dîn bînin bîra xwe nivîsara pîroz me re çi dibêje derheqa Elyas pêxemberê Xwedê gava ew definkirî bû bibaxşînin padşatiya çara ye çiqa zanim padşatiya çara de nivîsare. Gava miletê Moabê hicimî ser Îsraêliya kir û wana mirîk dibirin wekî defin kirana. Û isa bû wekî gava dîna xwe danê wekî dijmin hicimî ser wan dike. Wana ew mirî kire tirbê, avîte tirbê, wê tirbê de jî hestiyê pêxemberê Xwedê Elyas bûn. Ew mirî hestû ket û rabû ser xwe. Heger bende hestiyê pêxemberê Xwedê ket, saxbûn stand, îdî ku ma wekî Xwedê xeberê bêje bende sax nebe. Ji me tu kes îro înkar nake wê yekê wekî meriv ji axê ye. Lê çima gelek îro înkar dikin wekî ew Xwedê ku meriv ji axê çêkiriye, careke din ê dikare wan hestiya re wê axê re bêje çêbe filan kes, rabe ser xwe, ew ax careke din ê dikare çêbe, bende dikare bibe xweyê bedena nû. Bibaxşînin ji dest wext ez wan ciya naxwînim, Nivîsara pîroz de nivîsare eyantiyê de. Wê bê roj gava Xwedê hêsirê çavê zarokê xwe wê temiz ke. Kî derê wê tinebe şîn û girî. Em zanin wê bê ew roj. Bi van xeberê pîroz gelê xwişk û bira em dilbîniyê didine ber xwe û isa jî ber wan xwişk û birêd xwe yê ku îro xweyê keser û kederê ne. Em merivne bêguman nînin. Îsa got ez dijîm, hûn ê jî bijîn. Ez dixwazim serhatêkî bînim ziman û bi vê yekê em temam kin xeverdanê bira navê Xudan her tiştî de bimbarek û pîroz be. Merivekî bi hesabê dinyayê zane nav û deng, Îshaq Newton, ew merivekî xwedêxof, bawermend, carekê derheqa miriya de pirs dane wî. Çimkî ewî jî danasîn dikir, ewî jî digot wekî wê bên roj wekî miriyê rabin. Got ne wî, miriyê çawa rabin, wekî bedena wan axê de pizinye, wê çawa careke dinê bibe xweyê bedana nû. Ewî çenge hesnê hûr hilda, hûrkirî, kire nava xweliyê û tevî xweliyê lev xist. Û gote wan merivê ku ew pirs dane wî. Got hûn dikarin ji nava vê xweliyê wan hesnê hûrhûrkirî ji barekin ji xweliyê. Gişka metal çavê hev nihêrî û cava wî neda. Ewî wan ra got, De niha dîna xwe bidinê te. Ewî magnî silda Ser xweliyê re bira anî û ew hûrkê hesin xwe magnîsê ve girtin. Ewî got dîna xwe bidine vî hesinê ku kîjanî de tine ruhe û bîn. Heger evê hesinê bê ruhe û bê bîn haqa tişt kir, gelo ew Xwedê ku qewat û zor e, nikare careke dinê însanê ku vegeraye bûye ax ji axê bedaneke nû bide wî. Gişka metalbûyî çavê hev nêrî. Gelê xwişk û bira, nivîsara pîroz me re dibêje wekî merivê Xwedê bêguman nînin û çawa me anî ziman, xwezilî ne ew yê ku bi bawerî ser Xwedê çavê xwe dane hev, çimkî ew ji kirê xwe rehet bûne. Îro hinek dika me bêjin çi xwezilî mirinê da. Lê nivîsara pîroz me re dibêje, Silêman pêxemberê Xwedê dibêje, divê roja mirinê roja bûyînê çêtir e. Çimkî merivê Xwedê, ez dîsa diwaklînim, merivê Xwedê namire, merivê Xwedê evî qalibê tengezer dihêle, xwe dişqitîne û wargihastî cem Xudan Xwedê dibe. Gelê xwişk û bira, nivîsara pîroz me re dibêje wekî em ê mînanê Îsa bin. Em zanin wekî paşî mirinê ew xweyê çi bedenê bû. Xweyê bedena nûr, xweyê bedena pîroz û ew kî derê dixwest wê derê hazir bû. Bira Xwedê îro qewatê bide me her kesî gelê xwişk û bira. Em bawer bikin, em bawer bikin wekî em ew meriv in ser kîjana hukmê mirinê tune. Xudan Îsa got, Ez im jiyan. û ez im rabûn. Bira navê wî bimbarek û pîroz be. Em îro xweyê gumaneke mezin in. Wê bê roj, bixwazî yan nexwazî, însano. Xebera Xwedê me re dibêje, wekî padşatiya Xwedê mînanî merivekî ye, yê ku çawa masîgir tora xwe davêje avê, cure cure masiya derdixe, paşê rûdinî hev başqe dike dijbêre, yê bêkêr digire wê de davêje, yê kêrhatê jî top dike dive. Issa jî milyaketê Xwedê roja xilaziyê wê xwer bin, heq û neheqa hevdu jibare kin. Ka îro pirsê bide xwe, hevalê hêja, tu îro xweyê wê gumanê? Xudan Îsa got, Xaze li wan yê ku wê qiyametê bistînin. Qiyametiya ewilin, rabûna miriya. Xaze li wan yê ku qiyametiyê bistînin. Çimkî mirin hukmê mirina du da ser wan tune. Mirin ew e, gava Xwedê bêje însên, dûrê min here, herem û nepak û ciyê te agirê dojê ye, qîr û qetran e. Ew e mirin. Mirin ew tişt e, wexta bende ji Xwedê dûr e. Îro xebera Xwedê me re dibêje, wekî gelek meriv hene rûbarê dinyayê digerin, lê ew mirî ne. Çimkî xebera Xwedê me re dibêje, ew însanê ku Xwedan Îsa texsîr dike, Înkar dike mizgîniya Xwedê qebûl nake û xêncî wê yekê giliyê xerab dibêje derheqa Xudan Îsa de û ew merivê ku pey Xudan diçin. Wan benda re hela yê qenc e wekî ew nehatana rûbarê dinyayê. Çimkî Xudan Îsa ev gotin Îsa jî got hindava Cihûda de yê ku nemamtiya wî kir. Ewî got Cihûda re hela yê qenc bû ew nehata dinyayê. Gelê xwişk û bira, gelê gudar û temaşevane têja. Xwedê îro bawerîke ha daye me. Bira Xwedê qewatê bide me, em surê Padşatiya Xwedê fehm bikin. Îro bi saya navê Îsa Mesîh me baxşandina guna standiye. Bi saya navê Îsa Mesîh Xwedê em kirine xweywar û xweyparêd xwe. Bi saya navê Îsa Mesîh Îro em xweyê wê baweriyê wê gumanê ne. Heger îro ji me yek jî wergihastî be, em zanin wekî em ê tevê Xudan bin û roja xilaziyê Xudanê her bawermendekî re bide qiyametiyê. Bira navê wî pîroz be. Bira Xudan qewatê bide me wekî em mînanî bendê vê dinê bêguman nîbin. Gumana me Xudan Xwedê me ye. Şikir navê Xudan re Bira navê wî bimbarek û pîroz her tim û her gav bimbarek be em ji Xwedê xwe razî ne. Mala Xwedê ava şikir Xwedê re. Amîn. Em diha bikin gelê xwişk û bira. Ya Xwedan Xwedê qenc, bira navê te yê rûmet, navê te yê bimbarek û pîroz Bavê ezmana. Bimbarek û pîroz be bi navê Xwedan Îsa Mesîh. Şikir te re, Bûna hezkiriyê te, berxê te, Xwedan Îsa, yê ku emrê xwe ber emrê me gunekara va da. Razî me ji te ji Xwedan Xwedê xwe bona vê mecalê, wekî tevî xofkêşê te, tevî hezkiriyê te, ez dikarim ber te tabim Xwedayê min. Ez axa bin piya te me, Hêjayî navê te nînim ne jî padşatiya te. Her tenê bi rehm û kerema xwe, bi saya navê Îsa Mesîh, tu min gunekarî û her merivekî dikarî hêjayî padşatiya xwe kî. Xweyê min, şikir te re, wekî bi keremê, ne bi kira, bi keremê em xilas bûne. Şikir te re bona vê mecalê, wekî em mizgîniya te ye pîroz dikarin bixwînin û rastiya te tê salaxkirinê her çal qulbê dinyayê. Bira ev mizgîniya xêr û qenciyê têkeve guhê miletê me jî Xwedê min. Ez hêvî te dikim yar û neyara, dost û cînara, heval û hogira, meriv û pizmama hemiya bîne ser sûretê qenciyê, ber xwe take Xwedanê min, bira baweriya xwe te bînin û xilas bin. Hêvî te dikim dilê me her kesî de Pêş de bîne baweriya ku bi rastiya te hatiye qedîmkirinê, baweriya ji Xwedê. Bira Xwedayê me ji me her yek xweyê wê baweriyê be. Gava em zanibin, heger em teqê xwe ji vê dinyayê bibirin, herin, wergihastî bin, em zanin wekî heye roja rabûna miriya. Îsa Mesîh tu ji nava miriya rabûy û her merivekî ku baweriya xwe te bîne tê usa jî saxbûnê bidê wî yê ku baweriya xwe te tîne. Şikir navê te yê zor û zêndî re. Bira nava vê civînê de tu bê rûmet kirin çimku tenê tu hêjayî. Xwedê min Xwedê min, dilê me yê gunekar jî xwe re razî ke. Ez reca ji te dikim. Bide me her kesî siqtê rast, îsafa heq û helal. Wekî xweyê min, em bê qusûr bê leke, rûvekirî, ber rûyê te bisenin û dîndara te şa bin. Bira nava her tiştî de, her tim û her gav, tu bê rûmetkirinê ku hêjayî, pîroz î, pîroz î, pîroz î, Xudan Xwedê zor û zêndî, Bav û Kur Ruhê Pîroz. Amîn. Bavê me yê ezmana, navê te bimbarek û pîroz be. Padşatiya te bê emrê te be, çawa li ezmana usa jî li ser erdê. Nanê me yê rojê roj bi roj bide me. Bibaxşîne me deynêt me, çawa em dibaxşînin deyndarêt xwe. Û me nebe ser cerbandinê, lê ji yê xirab tu me xilas ke. Çimkî padşatî, qewat û rûmet yê te ne heta hetayê. Aleluya. Amîn. Xudan jî şivanê min e, Xudan jî hezkirina min e, Îsa jî şahbûna min e, Ew rûniya çavê min e. Îsa jî şahbûna min e, Ew rûniya çavê min e. Ez dilê xwe jî vedikim, gazê Îsa Mesîh dikim, nahêlim jî xeyrî Îsa kes bikeve dilê min da. Nahêlim jî xeyrî Îsa kes bikeve dilê min da. Îsa Mesîh boy berxê xwe. Xaçil da ew ser pişta xwe, gunhê me ew hil da ser xwe, paqijî kir bê xwîna xwe. Gunhê me ew hil da ser xwe, paqijî kir bê xwîna xwe. Ez dilê xwe jî vedikim, gazê Îsa Mesîh dikim, nahêlim jî xeyrî Îsa kes bikeve dilê min da. Nahêlim jî xeyrî Îsa kes bikeve dilê min da. Edlayê we re xwişk û birayê me. Bira edlaya Xwedê ser we hemiya be. Bira edlaya Xwedê nava dilê me her yekî de be. Bira navê bimbarek pîroz be bona rema wî yê mezin, bona van deqa, van saeta, van roja wekî em bijîn ser vê dinê. Em şikêt ne Xwedanê xwe bona hemû kirinêt wî. Çika wekî emrê me de diqewime. Bona hemû tiştî çetnayî be, zêrandin be, nexweşî be, tengasî be, ceribandin bin, bona hemû tiştî em gere şikirî bine Xwedê de. Çimkî her bawermendek yê ku wekî pey Îsa diçe, gere van van dereca re evê rê re derbas be. Em gere tiştekî mezin hesab nekin wekî em kevne nava ceribandinê de. Çimkî Xwedê îzin dide wekî ji me her yek jî ew ê rê re derbas be. Wekî bê ceribandinê de çi tiştê kev, çi tiştê nerast wekî nava me de hene, wekî pê wî agirî em giş bêne paqijkirinê û temizkirinê. Bira navê Xwedê pîroz be, xwişk û birayê me yê şîrin. Bira dawê Xwedê ser we gişka be, hûn giş jî xakiriyê Xwedê bin. Bira navê wî mezin be nava emrê me de. Em çi jî dikin, bira hemû tişt bi navê Îsa Mesîh be û bona rûmeta navê wî mezin be. Şikir be wî re heta hetayê, xwişk û birayê delal. Pêşe dawakirinê ez ê ji kitêba pîroz bixwînim û paşê em ê dilê xwe bine Xwedê de û em ê dawê xwe bikin bona vê civatê. Bila navê mezin be. Em vekin mizgîniya Luqa serê 19 Serê 19 xebera yekê de. Îsa Erîheyê re derbas dibû. Merivekî dewletî hebû, serwirê xercgira, navê wî Zexayo. Ewî dixwast ku Îsa bidîta ku ew kî ye, lê dest elaletê nikaribû bidîta, çimkî bejnê de kin bû. Ew pêş de bezî rabû ser dareke hêjîrê ye strî, wekî Îsa bibîne, çimkî ew ew ê hema li wê li wir re derbas bûbûya. Û çaxê Îsa hate wî cî li jor nihêrî û gote wî, Zexayo, zû bike ji wir were xarê, çimkî ez gerekê îro mêvanê te bim. Zexayo lezand jor de hate xarê û bi eşq şa ew qebûl kir. Hemûyêt ku ew yek dîtin bona xwe bîna xwe teng dikirin û digotin, Ew bû mêvanê merivekî gunekar. Lê Zexeyo pêş hemûya ve sekinî û gote Xudan, Xudan, ez va nîvê hebûka xwe didime feqîra û min neheqî jî kê kiribe ez ê çar car lê vegerînim. Îsa wî re got, Îro ev mal xilas bû, çimkî ev jî zara Birahîm e. Bona vê yekê kurê însên hat wekî li yêt indabûyî bigere û xilas ke. Şikir be navê Xwedê re. Xwişk û birayê şîrin. Hej xebera Xwedê em dinêrin wekî hatina Îsa bona wê yekê bû wekî yê indabûyî û yê gunekar bigere û xilas ke. Bira navê wî pîroz be. Bira navê wî mezin be nava emrê me de. Îsa zanibû wekî wê wedekî şûnda bê xaçkirinê, wekî de rojê wî ser vê dinyê îda hindik mane. Lê dîsa jî diçedand, digeriya û wekî yekî endabûyî dîsa bivîne û xilas ke. Bira navê pîroz be, xwişk û birayê delal. Hatina Îsa ser vê dinê bona wê yekê bû. Meryemê ev bû, bona wê yekê ji bavê dev hate şandinê wekî bê vira, bê ser vê dinê bigere, mizgîniyê bela ke, xebera xilasbûnê bigîne dilê her yekê de. Xwişk û birayê delal, em jî yekî, em jî wedekî bîna Zaxayo bûn. Me jî xelq dixapand nava xebatê de, nava şixulê xwe de. Em jî dûrî Xwedê bûn, me Xwedê nas nedikir. Em haş rastiya wî tune bûn. Em haş xwestina wî tune bûn. Me dijît çawa Zaxayo dijît ser vê dinê. Lê çaxê Îsa gazî me kir û me pê dilê xwe Îsa qebûl kir û me hîngê gote Îsa. Me gunê xwe da rê xwe da û me gote Îsa wekî îro şûnda em ê bijîn çawa tu dixwazî. Em ê bijîn bona navê te. Çimkî xwişk û birayê delal hemû meriva re nehatiye dayînê de. Ew ew rem bona hemû meriva nehatiye dayînê wekî meriv emrê xwe da ser vê dinê, nava vî emrî de, nava vê dinê de, nava hezkirina vê dinê de, nava eşq û şabûna vê dinê de wekî merî rêke teng bigere û wê rêyê bona xwe bivîne. Bira navê Xwedê pîroz be. Eva dayîna Xwedê ye xwişk birayê delal. Eva rehma Xwedê ye. Ne ku bona kirinêd me, bona kal bavêd me ev reh me re hate dayînê. Lê eva ev kerem ji Xwedê de bê heq me her yekê re hate dayînê. Bira navê wî bimbarek û pîroz be. Bira navê wî mezin be xwişk û birayê delal. Çawa em me dixwand wekî Îsa ça bona Zaxayo xem kir, hem asa cihê badihewa Îsa wê rê re derbaz nebû. Îsa zanibû wekî wira merivek heye hewcê xilasbûnê ye, hewcê baxşandinê ye, hewcê rastiya Xwedê ye. Em jî gere ji Xwedanê xwe hîn bin, xwişk û birayê delal, em jî biçavdînin wekî Em jî xebera Xwedê bigihîne wan meriva kîjan wekî îro nava guna de nin. Kîjan wekî nava meriva de nimizin, kîjan wekî meriv wana qebûl nakin, ça meriv ne indabûyî, ça meriv ne bêqedir. Em jî gere biçavdînin ew ê xebera Xwedê bigihîne her merivekî de. Bigihîne wan meriva kîjan wekî. Îsa nas nake. Kîjan wekî gumana wî ya tune, kîjan wekî ji cimatê ji vê dinê dûrketî ye. Bira navê Xwedê pîroz be xwişk û birayê delal. Xwedê ça rehma xwe bona me her yekê kir, gere em jî bona wan meriva bişewtin. Gere em jî bona wan meriva xem bikin, bona merivatiya xwe, bona cînarê xwe, bona hevalê xwe, kîjan wekî îro Îsa nas nakin. Ra navê Xwedê mezin be. Cîkî din jî ez ê bixwînim. Bona rehma Xwedê wekî Îsa hate ser vê dinê, bona merivê indabûyî. Dîsa Lûqa serê panzdeh xebera sisiya da û Îsa eva mesela wan ra got, Ji we kî ye, ji we kî ye ew merî ku sed pezê wî hebin û gava yekî ji wan inda ke, nod neha çolê û besta nehêle û pey yê indabûyî nekeve heta ku wî bibîne. Û gava bibîne wê ji şabûna û bû şabûna dayîna ser milê xwe, vegere malê gazî der û cînara ke û wan re bêje, Tevî min şa bin, min peza xwe ye endabûyî dît. Şikir Xwedê re xwişk birano. Ez we re dibêjim, isa jî li ezmên bona gunakerekî ku tobe dike, Hê wê bibe şabûneke mezin, ne ku bona nod nehêt rast, kîjana ra tobekirin ne hewce ye. Bira navê Xwedê pîroz be xwişk birayê delal. Em zanin wekî me emrê xwe da jî dît wekî Îsa ça rehma xwe bona me her yekê kir. Pê meriva, pê merivê xwe, pê merivê rast ew xebera Xwedê, ew mizgîniya xwe Giyane me her yekê jî. Rast e, me Xwedê nedîtibû, me bona Xwedê nizanbû, lê Îsa meriv dane derdan dane xebatê de wekî ew ê mizgîniyê bigîne me her yekê de. Şikir be navê wê re. Û em divînin meja xwend wekî çawa yekî gunekar ji me ji me her yek jî çaxê Îsa dît, Şa bû, gazî pizmamê xwe kir, got werin tev min şa bin, çimkî min yê indabûyî dîtiye. Bona me her yekê jî ew şabûn kete ezmên de û hemû milyaket jî şa bûn. Bona wekî ez û tu em me xebera Xwedê qebûl kir û rastiya Îsa qebûl kir û xilasbûn bêheq. Mestan. Bira navê Xwedê pîroz be. Ji kitêba Pêxembertiyê Hêzêqêl serê 34 xebera 16 da. Ez ê van pê rastiyê biçêrînim, li indabûyî bigerim, xalifî vegerînim, şikestî girêdim û qewatê bidime qidûmketî, lê yê kok û zor red kim. Şikir be navê Xwedê re xwişk birayê delal. Bira kitêba pêxemberiyê de jî dîsa hatiye nivîsarê wekî wê yê indabûyî Xwedanê bigere û xilas ke. Yê xalifî vegerîne. Yê wekî ji rastiya Xwedê, Xwedê nas kiriye û xalifî ye ji rastiya wî ya Xwedan dibêje ez ê wî jî vegerînim. Ez ê dîsa carekî rema xwe dîsa bikim. Yê şikestî girêdim û qewatê bidime qidûmketiya. Bira navê Xwedê bimbarek û pîroz be. Bira navê wî ya qewatê bide me xwişk birayê delal. Em şikîra xwe navê Xwedê tînin. Bira navê pîroz be. Em gere temê ji Xwedanê xwe razî bin xwişk birayê delal. Wekî me îro rastiya Xwedê em dibêjin em Xwedê nas dikin gere ese nava emrê me de gihastin hebe. Hin dil de hin jî devra ve gere em bêne gihastin de. Wekî yek divê ez Îsa nas dikim, ez Xwedê hez dikim, pey Xwedê diçim, lê emrê wî de gihastin tune, tê hesabê weke meriva yekî hatiye xapandinê de. Ew haş xwe tune ji ku derê diçe, kîjan rê de diçe. Lê wekî me Xwedê nas kiriye û emrê me de gihastin tune, gerem carekî jî emrê xwe binêrin. Kerem dîsa ena nekin xwe çira xwe da nava emrê min de gihastin tune. Ne jî gazî navê te dikim, ne jî dua dikim, ne jî rojiya digirim, ne jî xebera te dixwînim lê emrê min de tişt nayê gihastin. Xwişk û birayê delal me re lazim e wekî em bêne gihastin de. Çimkî axiriya vê dinyayê îda nêzîk e. Em pê çavê xwe dibînin wekî hemû tişt tê ber bi indabûnê. Guneh zaf dibe, xirabî zaf dibe, nexweşî zaf dibin ser vê dinê lê emrê me de gere hebe gihastin. Kerem bêne gihastinê ji merivê kevn em ji xwe dûr xin û merivê teze xak in. Nave wekî merî em ser merivê kevn de merivê teze xak in. Isa naqewime. Heta yê kevn dûrî xwe neyxî, ji xwe neyxî nikarî yê teze xakî. Bi navê Xwedê pîroz be xwişk û birayê delal. Rast e me zaf hemû tişt me zaf tişt hiştiye. Tobekirin ne ew e wekî em bêne civata de û herin. Tobekirin ew e wekî em rastiya Xwedê qebûl kin û nava rastiya wî de bijîn. Em ji bîna Xwedanê xwe rem bin. Em ji bîna Xwedanê xwe hez bikin. Em ji bîna Xwedanê xwe bibaxşînin. Çawa Zaxêyo got, Got Xwedan, min kê talan kiriye? Ez ê çar car vegerîme wan de. Emrê min te de tiştê sa qewimiye, me kê xirabî re kê xapandiye, xirabî kê re kiriye, kê de xap xeydandinê de dilê kê ji xwe hiştiye, gelo me çar car vegerandiye? Xwişk û birayê delal me eva zaf tişt girêdaye bona tobekirina merivê kêleka me, bona neferê malê me, bona hevaltiya me, bona wan meriva em îro tevî kê dixebitin. Me va zaf girêdaye. Çimkî Îsa got hûn in xoyê ronayî û xoya dinyayê. Hemasa nego. Ku em hervê wekî pey min tê, gere bive xoy û ronayî. Wekî meriv ew ê ronaya xilasbûna rehê xwe nava meheyekê de jî bivînin. Wekî meriv bikaribin dûr ve ew ê ronayê bivînin û nêzîkî me bin. Bila navê Xwedê pîroz be. Bila navê Xwedê mezin be xwişk û birayê delal. Me re lazim e dîsa jî diçadînim divêjim wekî me re lazim e em xwe ane nekin em ser kîjan rê ne. Hewa çend sal em riya Xwedê de diçin me çi hiştiye? Gelo me tişt hiştiye yan em tenê dibêjin? Me hiştiye dinê hezî nav xwe derxistiye, pere hezî ji nav xwe derxistiye, hevsûdî, xêrnexwastî, çavnebartî me wa ji xwe dûr xistiye yan em dîsa wî halî danin. Me navê Xwedê nasê le ser xwe lê em dîsa dijîn çawa halê me yê berê bû. Bibaxşînin weke êsa xeber didim çimkî ewa bona kara me her yekê ye xwişk birayê delal. Ez haj emrê kesekî tine me. Tenê Xwedê zane ez û Xwedê zanin dilê xwe û wisa jî Xwedê dilê me her yekê haj emrê me her yekê jî heye. Wekî şaşê me hene, em dikarin gunê xwe bine rê xwe û baxşandinê bixwazin wekî Xwedê rema xwe me bike. Bira navê wî pîroz be. Bira navê wî mezin be xwişk û birayê delal. Ez şikêr dime Xwedê xwe bona van xebera wekî dîsa mecal me re hate dayînê em dîsa jî bibihên ew bona rema Xwedê. Bona wê yekê wekî me re lazim e em rastî tobe kin. Biçadînin wekî rehê me xilas be. Ez timê jî dibêjim vê dinyayê de tiştekî baş tune wekî em dilê xwe pê ve girêdin. Bira navê Xwedê mezin be, bira dawê Xwedê ser me her yekê be, ser neferê malê me be, ser wî cimatî be kîjan wekî kêleka me tevî me dijîn. Xwişk û birayê dela dîsa ez dibêjim me re zaf girêdaye tobekirina meriva. Bira meriv tu cara me re nevêjin ahan ev ne Xwedê nas in lê dîsa kirinê di berê dikin. Çem binêrin ev mesela wekî hate lêkirinê de kitêba pîroz de Îsa Xaxa jî got bona Zaxêyo. Got îro evê malê re xilasbûn bû, neferê vê malê xilas bûn. Îsa Xaxa got çimkî dît dilê Zaxêyo wekî ewa rastî jî poşman bû. Ewa rastî jî hazir e û hazir bû wekî kê daye xeydandin de vegerîne. Ev jî çar car a. Em heta naga nikarin carekê vegerînin lê Zaxêyo got ez çar car a ez ê ji wana vegerînim. Min kê talan kiriye. Mij xerc zêdetir mişkê heq zêde hildaye ez ê paş de vegerînim. Xwişk û birayê delal, bila navê Xwedê pîroz be, wekî di nava emrê me de jî ewa bê ew tişta me ve bê eyankirinê û em jî rast tobe kin û vegerin wekî em jî neferê mala me jî û mervatiya me, cînarê me, hevaltiya me jî xilas be. Bila navê Xwedê pîroz be. Zaxêyo yekî gunehkar bû, dema wî cimatê digot, Wekî eva pêxember e, çira çira hatiye mala yekî gunehkar? Çimkî wana didît Zaxêyo yekî gunehkar bû, çimkî nerastî dikir, neheqtî dikir, cimat dixapand, cimat dişêland. Xwişk û birayê delal, gere cimat me jî binêre yê kêleka me û bivîne wekî em rastî hatine gihastinê de. Wekî nava emrê me de hatine hatiye gihastinê dilê me em devrava, em merîne tabûyne, merîne wekî dibaxşînin, merîne wekî hez dikin. Çi feyde weke mizgîna Xwedê hemû dinyayê bela kirin lê rayê me û neferê mala me enda bin. Bira navê Xwedê pîroz be. Bira dawê Xwedê ser we gişka be. Bila ronaya Îsa timê nava me de bişxule û ronayî bide hin dava dilê me de, emrê me de hin jî kêleka me. Şikir be navê wî re xwişk û birayê delal. Em ji Xwedanê xwe razî ne. Em razî ne wekî em gazî navê wî dikin û gumana me ser wî ye û em bar dikin. Wekî em ji Xwedê bixwazin wê Xwedê alî me bike. Tenê me re lazim e wekî em nava dilê xwe de ew ê şêwirê bikin, bêjin Xwedan îro de ez tobe dikim, talîm bike, qewatê bide min de wekî dest wan kirinê tayê berê dûrî xaxim. Bila navê Xwedê pîroz be, ez dixwazim ekem dua bikin. Wekî Xwedê muberke ev civata me wisa jî birev dawa bibe bona tobekirina meriva. Re navê Xwedê pîroz be û em dua bikin. Xwedê we gişka jî xayke. Amîn. Haleluya navê te re Xwedanê me. Em pesnê navê te de din Xwedan Îsa. Tu pîroz î, tu hêja yî. Tenê te re dikeve şikirî, pesn. Mala te ava be, Xwedanê me ya ezman a. Bira tenê rûmeta te nava emrê me de bê kifşê de. Bira tenê navê te bilind be nava dilê me de cî herî bilind Xwedan tenê navê te be û xebera xilasbûnê be bavo. Şikir be te re. Alêlûya te re. Alêlûya navê te yê pîroz î mezin re Xwedanê me. Em gazî navê te dikin Xwedan. Em reca dikin Xwedan. Wekî tu destê xwe dirêjî her yekekî Xwedanê me şîrin. Kêro te nas nake Xwedan, kêro xalif ye, kêro nava bariyê de sist bûye, kêro dûrî te ketiye, kêro dinê hez kiriye Xwedanê me şîrin. Em reca dikin wetî wekî tu gişka jî Xwedan vegerînî dîsa mala xwe nava civîna xwe de bavo can. Halêlûya navê te re Xwedan. Tu qewatê bide me Xwedan, wekî em bicehdînin Xwedan tenê te pêşiya xwe ve bivînin Xwedan. Ne tu hebûka vê dinyayê, ne tu em bona vê dinyayê xem bikin, lê em bona xilasbûna rehê xwe û neferê mala xwe xem bikin. Mala te ava Xwedanê me yê şîrin. Tu me bide xebatê çawa tu dixwazî Xwedan Îsa. Bira her merivek me bivîne Xwedan, emrê me, kirinêt me, şixulê me bivîne Xwedan û ronaya te nava me de bişixule Bavo. Şikir navê te re, pesê navê te dedim Xwedanê me şîrin. Reca dikim Xwedan Îsa wekî tu ewê xebera xwe ye mizgînê Xwedan bigînî dilê her yekê de Bavo. Kîjan wekî endabûye, kîjan wekî bêqedir e, kîjan îro wekî nimize nava cimatê de, tu bona wan meriva hatî ser vê dinê Xwedan. Bona me her yekê bavo can, şikirê pesê navê te didim Xwedan. Bira dawê te ser evê civatê be muberke xeberê, biratiyê muberke Xwedanê me yê şîrin, strana muberke bavo. Bira xebera te dilê her yekê keve xwedan kêlo dibhê bavo can. Tu dîsa jî me nava rema xwe de xayke bavo can. Sa jî bira dawê te ser civîna nî jî Novgorod ê be bavo. Ser biratiyê be xwedan ser wê cimatê be wekîlo nexaşin balîsa danin mal danin bavo can. Biratiya me bîrbîne xwedanê me şîrin. Şikirêt me navê te xwedan. Pesê navê te dedim bona Van dawa Xudan, şikir be navê te re, bira tenê navê te bilind be nava emrê me de, bira hemû tişt bi navê Îsa Mesîh be, Bav û Kur Rihê Pîroz. Halêlûya. Amen. Bawer bike, bawer bike, Mesîh gelek te hez dike, Bêje îro te xelas ke, Hemû gunhê te efû ke. Li her çar terefê dinê, Tu şabûnê tu nabînî, Li her çar terefê dinê, Tu şabûnê tu nabînî, Wexta dilê xwe venekî, Wekî Mesîh te da bijî, Wekî Mesîh te da bijî. Wexta dilê xwe venekî, Wekî Mesîh te da bijî. Wekî Mesîh te da bijî. Bawer bike, bawer bike, ez canê xwe xelas bike, navê Îsa tu bîr neke, tenê ew ê te xelas ke. Li her çar terefê dinê, tu şabûnê tu nabînî. Li her çar terefê dinê, tu şabûnê tu nabînî. Wexta dilê xwe venekî, wekî Mesîh te da bijî, wekî Mesîh te da bijî. Wexta dilê xwe venekî, wekî Mesîh te da bijî, wekî Mesîh te da bijî. Min bawer kir, min bawer kir, Mesîh bona min û te mir, Xwedê ji nav miriya rakir, wî bi ber esman bilind kir. Li her çar terefê dinê, tu şabûnê tu nabînî. Li her çar terefê dinê, tu şabûnê tu nabînî. Wexta dilê xwe venekî, wekî Mesîh te da bijî, wekî Mesîh te da bijî. Wexta dilê xwe venekî, wekî Mesîh te da bijî, wekî Mesîh te da bijî. Edlayê we re xwişk û birayê delal. Şikir be navê Xwedanê me re bo navê mecala mezin wekî Xwedê dîsa daye me wekî em îro bikaribin xeberê wî ya pîroz bibin. Em hemû kes îro gelek malê xwe de ne, gelek ciya îro civîn vebûne. Xwedê mecal daye yê diçine civîna, yê îro malê xwe de van gotina dibên mecal tinin herin civîna, lê bona hemû mecala jî şikir Xwedê re. Ez tiştekî zanim wekî Xwedan îro nava emrê me her kesekî de çi dike bona kara me. Nêta Xwedan, fikra Xwedan tenê yek e, wekî me nêzîkî xwe ke. Wekî em hemû kes îro bikaribin tevî wî ya bibine yek. Deftera Marqos de serê pênca de ez ê cîkî bixwînim xwişk û biran û ser fikrekê ez ê bisekinim. Ew cî îro gelek hûn haş bê hene. Çi îro wê bê şirovekirinê yan çi niha wê bê gotinê tiştekî nû, tiştekî teze ez ê we re nebêjim. Çimkî hûn hemû jî îro xeberê Xwedê zanin. Çi nivîsare Deftera Pîroz de ez ê wê yekê bêjim tevî we nivî bûm çi îro Xwedê kiriye dilê min de, lê ez dixwazim wekî em îro van gotina îro bi baweriyê bibên. Xwedan îro dilê me her kesekî re xeber dide. Xwedan îro xeberê xwe digîne guhê me, îro aliyê me de ye çetinayî, aliyê me de ye tengasî, aliyê Xwedê de tune tengasî, aliyê Xwedê de tune çetinayî. Îro çawa ez bar dikim pê baweriya min Xwedan îro şixula xwe dike. Çi cure tu bawer dikî weke baweriya te. Te re û min re tê dayînê. We her me herekî me re weke baweriya me. Deftera Marqos serê 50 xebera 21ê de nivîsar e. Wî cure dibêje gava Îsa dîsa bi qeyikê derbazî wî berê dinê bû, Aleleteke giran li dora wî civiya. Gava ew li devê golê bû, yekî ji serwêrê kinîştê ku navê wî Yayro bû, hat cem wî, gava wî Îsa dît, xwe avîte nigê wî, gelek reca jê kir û got, Qîza qîska min li ber mirinê ye, were û destê xwe dayne ser ku qenc be û bijî. Îsa rabû tevî wî çû. Ez bêjim evê fikrê xwişk û birano. Yayros qîskeke wî ya tayê tenê bû ber mirinê nexaş. Bona Îsa bihîstibû hat xavîte ber nigê Îsa lavaya reca lê kir û jê re got, Teaqe dikim were qîza min destê xwe dayne ser wê qenc be, qîza min e tayê tenê ye ber mirinê ye. Nivîsara Îsa rabû tevî wî çû. Li kengê em dixwin eleleteke giran pey wî diçû û tengasî dida wî. Wir kulfetek jî hebû ku donzdeh salê wê bû ser xûnê vebûbû û nexweş bû ev kulfet. Ez bona wê yekê naxwazim êdî dirêj bixwînim. Ev ê kulfetê dilê xwe de şêwra xwe dilê xwe de kiribû. Wekî ez tenê kincê Îsa kevim ez ê qenc bim. Çimkî axtê em hevekî bixwînin jêrê dibêje evê kulfetê gelek cara çûbû ser hekîma û gelek çi çûbû cem hekîma çi kiribû çiqas ewê çi hebûka xwe xerc kiribû jî lê qet nivîsara kar neyêtibû hê ser de xirab bûbû. Kengî em dixwînin xebera pîroz şêwra dilê wê û baweriya wê ye hindava gotina Îsa de. Nivîsar dibêje kengî ew kincê Îsa ket qenc bû. Kengî ew qenc bû, Îsa zivirî şagirtê xwe re got, eleletê re got, Kê min ket? Şagirtê Îsa gotine Xudan got Xudan, cimat îro tengasê de te, cimat elelet îro te tav dide, me tav dide, me dikeve, cimat zaf zaf e, tu dibêjî kê min ket? Îsa got, Na, qewat ji min derket. Ewê kulfetê nihêrî wekî tiştekî veşartî namîne hat ber nigê Îsa, cem Îsa û rast gişk şirove kir. Îsa jê re got, Evdê, baweriya te te xilas kirî. Ev ciya min çi re anî bîra we? Xwişk û birayê te delal, cimata gudar, îro xebera Xwedê tê danesînkirinê ser topa dinyayê. Xebera Xwedê îro min jî hîn dike, te jî hîn dike. Me hemû ya. Ev îro çi hate xwendinê bona min, bona we, wekî em îro van gotinana bikaribin, bifikirin ser van gotina, dilê xwe de xwey kin û çi em îro dibên em bibên bona xwe. Gelo Xudan, tu pê vê nivîsarê, tu pê vê gotinê tu çi dixwazî min re bêjî? Li Yayro sekinî bû. Wextê em dibînin ev mecaleke ha diçe, ew kulfet wade enda kir, wade ji Îsa birî. Belkî Yayros li lez diket digot zû bike. Nizanibû çi bikira, qîza wî ye tayê tenê û ber mirinê ye, hêviya Îsa ye wekî Îsa bê zû xwe pê re bigihîne. Eva fikra meriva bû, fikra Yayros bû wekî Yayros ha difikirî. Lê Îsa bi edlayî sekinî bû û digot kê min ket? Riya xwe dûmayî nekir, sekinî pirsî kê min ket? Em vê pirsê kengê dinêrin xwişk û birano. Îsa sekinî wekî ew kulfet xwe xwe pê bê devê xwe bêje wekî ew ez bûm û şêwra dilê min bû. Min aha bawer dikir. Îro min bawer kir ez îro kinca te ketim. Îro Îsa dixwaze wekî em pê devê xwe bên û pê baweriya devê xwe bêjin, Îsa ez te dixwazim, ez dixwazim îro te kevim û rastî te bêm. Îro ew mecal e, îro ew wade ye, wekî îro ez û te rastî Îsa bên. Em emrê xwe yê mayînê derbas wî bine pişalîkî, bavêjine alîkî. Îro dilê me her yekê de gerekî fikrek be. Bendê ku Îsa hez dike û nêta wî ye wekî bibe Xwedênas û nêta wî ye wekî ew pey Îsa here û jiyana heta hetayê war be, fikra wî de û dilê wî de gerekî tenê tiştek be. Çi ye ew tişt? Bîr bike tiştê derbasbûyî bibaxşîne û pêş dihere. Û ti merivekî nenêre, tenê binêre xebera Xwedê çi divêje bona wî. Xebera Xwedê ez we re bêjim. Xebera Xwedê xaxa Îsa ye. Îsa xaxa ew xeber bû ji ezmana hat. Çimkî deftera Yûhena de serê yekê kengî em dixwînin, nivîsar wiha dibêje, Deftera Yûhena serê yekê xebera yekê de. Di hestpêbûnê de xeber hebû, xeber tevî Xwedê bû û xeber xaxa Xwedê bû. Em kengê dixwînin vê xeberê, eva bona Îsa dibêje, Xeber xaxa Xwedê bû. Ew di hestpêbûnê de tevî Xwedê bû. Her tişt bi wî afirîn û bê wî tu tişt neafirîn, çi ku afirîn. Kaniya jiyanê ew bû û jiyîn jî ronayiya meriva bû. Ronayî tarîstanê de şewq dide û tarîstanî pê û tarîstaniyê pê nikaribû. Kengê em dixwînin, kaniya jiyanê ew bû û jiyîn ji ji ronayiya meriv û jiyîn jî ronayiya meriva bû. Gelê xwişk û birayê delal, xebera Xwedê îro tê danesînkirinê. Îro ser topa dinyayê mizgîniya Îsa tê danesînkirinê. Ev hemû mizgînî û ev danesînî tê ev şirovekirin tê gotinê gi boy navê Îsa, bona kirê Îsa, bona xilaskirina Îsa û bona kaniya jînê wekî Îsa ye kaniya jînê û jiyan ji Îsa derdikeve. Hemû kes, hemû merivê ku dixwaze jiyana wî ye heta hetayê hebe, Ew tenê gerekî bê ber Îsa. Gerekî bê cem Îsa. Û ew tenê gerekî Îsa bigere. Çi îro wekî nava ez û te dibên van gotinê Xwedan, ez we re bêjim pêşî xwe re, paşê jî we re. Evana îro zaf hindik in wekî em dibên. Îro me re lazim e wekî em rastî Îsa bên. Îro me re lazim e wekî em Îsa bibînin. Îro me re lazim e Wekî Îsa dilê me re xeber de. Wekî em pê devê xwe bêjin, Îsa, ez hewcê te me. Îsa, halê min ev e. Îsa, dilê min ev e. Îsa, fikra min ev e. Xwedayê min, ez hewcê te me. Îsa dixwaze em hemû kes îro pê devê xwe bêjin, îqrar kin û gazî wî kin, rastî wî bîn û wî bigerin. Ez dixwazim pey re dîsa dûmayî kim. Marqos serê pênca xebera 35 de çi cure çi nivîs çi divêje dîsa gotina Xwedan. Îsa hê xeber dida, ji mala serwêrê kinîştê merivek hat û gotin, Qîza te mir, îdî zehmetê nede destdar. Kengî em dibînin xwişk û birano. Îsa layê tevî wê kulfetê xeber dida. Meriv hatin û gotine serwêrê kinîştê ya Îsa gotin, Go qîza te mir, zehmetê nede destdar. Îdî hatina dezdar hatina Xwedan badiye we êdî ew weke bêjî yan nehêjî îro îdî dereng e qîza te mir. Zanin ez derî pirsê bêjim nava emrê me de gelek pirs hene wekî em dibêjin zanî çi heye aha em bêjin wekî îro îdî dereng e. Dereng e ew bona min e, dereng e ew bona te ye ew bona meriva ye lê bona Xwedan. Ne dereng e, Xwedan li nava şixulê xwe de şaş nabe. Navê wî pîroz be. Ez şikiriyê dime Xwedan. Ez dixwazim nava emrê xwe de gotinekê kin bêjim, paşê derbazî ser vê fikrê bim. Tîva sala 92 de bû wextê min tobe kir ez pey xebera Xwedê hatim sala 92 de meha pêtirvarê bû ez teze çûme civînê pey rêya Xwedê çûm. Isa wade kete ortê, wade pêş de çû, cem min isa çetnayî hebûn wekî 37 xemê min hebûn. Min Xwedan re got, min got Xwedan, ez van hersê xemê xwe tînim nava destê te yî pîroz. Wekî tu van hersê xemê min safî kî, dinyayê de wê xemê min tune bin, wê çetnayiyê min û giraniyê min tune bin. Û ev hersê xemê xwe min danî ber Xwedan, ez nabêjim çi xem bûn, xemê min xwe anî ber Xwedan, Û ez fikra xwe de dişirmîş bûm, wekî Xwedan van xemê min safî ke, van pirsê min safî ke, dinyayê de wê xemê min ê tune bin. Û misa jî Xwedan re got, min got wekî tu van xemê min safî kî, van pirsê min safî kî, dinyayê de wê dî xemê min ê tune bin, xemê min ê agiran. Û min wextê da ber Xwedan ew xemê xwe, û min Xwedan re got, Wade dayê de, hetanî filan wadeyî ez dixwazim. Wekî hetanî filan wadeyî tu van xemê min, van pirsê min safî nekî, Pey re safî kî, pey re ez naxwazim, pey re êdî min re ne lazim e. Wade kete ortê xemeke min, xema min e ewilin safî bû, ez mam dişirmîş bûm û min got Xudan ev xem te safî kir, ez xwe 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 nihêrî, xema xwe min nihêrî, ev xema min ça hêsa hate safî kirin, qe ser min nehate xanê. Û ez cem xwe fikirîm, min got eva xema ke hinekî hêsa bû, seneke di xemê min e çetin mane, la pirsa wan ê ça be. Wextê xema min e dihate serfîkirin dîsa min qe ser û ez neçûm qe min tê dernexe jî tenê min pê çavê xwe didît ku gotina kirê xwedan çawa xwedan xema min e dayî safî kir. Kengê min dît xema xwe ye didan min got xwedan xema min de lape çetin maye xema min e sisiya wade jî nêzîk dibe êdî tê digihîje êdî wê rojê hetanî kengê min xwedan re wade daye. Min got, Xwedan wade pê re digihîje û ekî te heta filan wadeyî nekî, êdî ew min re bê re tu ew pirsê min safî kî, min re ne lazim e. Kengî wade helayê negihîştibû çiqa wadê min Xwedan re got xema min e çetin, Xwedan ew xema min e çetin ji wextê safî kir. Ez mam bin şermê de, ez we re bêjim xwişk û birano. Min nikadû serê xwe bilind kira û min Xwedan re bigota, Wekî xemê min êdî wê tune bin. Min tiştek fehm kir, wekî çiqas ez bawerî de kûr dibûm, xemê min hê giran dibûn, hê xem hê ser xema re pêş de dihat. Xem hê zêde dibûn û min fehm kir hetanî mirinê jî xemê me yê xilas nebin, problem û çetinayê me yê xilas nebin, tengasî û zêrandinê me yê xilas nebin, hetanî mexber jî cefa û tengasiyê me pey me tên, hetanî roja axiretê jî tevî me tên. Çimkî em îro merî ne, em dijîn vê dinyayê de. Tengasî xilas nabin, çetinayî xilas nabin. Lê Xwedan tiştekî dixwaze wekî em îro rastî wî bên. Xwedan dixwaze wekî em tevî bibine yek, tengasiya de em serkevin pê Îsa. Kengî Îsa qeyikê de bû, xwişk û birano. Şagirtê wî ji tev qeyikê de firton rabû, lê Îsa qeyikê de serê xwe danîbû ser belgî û razayî bû. Kengî em xebera Xwedan dixwînin, şagirta kire gazî Xwedan me xilas ke, em min de dibin. Îsa rabû, ba û bager, baran û çi firton hebû da seknandinê, şagirtî wî zendegirtî man û gotin, Ev çi merî ye, ev kê ye? Wekî ba, bager, bar, baran, gişk ev bobelîs, gişk êlimî wî dibin. Zanî xwişk û birano, ez we re bêjim hemû tişt ser topa dinyayê me xand. Çi ku hate çêkirinê, gişk pê Îsa hate çêkirinê. Tiştek bê wî nehate çêkirinê. Çi dîtina çavê me em çi dibînin, çi jî em nabînin, gi pê destê Xwedanê me hatiye çêkirinê. Lê kengî em dixwînin vê ciyî, em pêş de kengê diçin. Lê Îsa guh neda gotina wan, kê ku îro Îsa re gotibû, wextê kê ku hat Yayûs re gotibû, Zehmetê nede dersdar, qîza te mir, li vira nivîsare lê Îsa guh neda wan. Wî wî serwerê kinîştê re got, Netirse, tenê bawer bike. Îro çiqas jî xema te giran be, îro çiqas jî xemê min giran be, çiqas jî tengasiyê me hebe, Îsa îro min û te re dibêje, Netirse, tenê bawer bike. Em îro çi bawer bikin? Îsa dibêje netirse, bawer bike, wekî Xwedê te heye, îro ez piştovanê te me, ez tevî te me, pirsê te pê min têne safîkirinê, gazî navê min ke. Îro gelek wexta nava emrê me her yekê de jî xwişk û birano, tengasî, cefa, zêrandin û xem serê xwe bilind dikin, lê Îsa nava van hemû tişta de me hîn dike, wekî em berê xwe bine wî, wekî em tevî wî bine yek. Îsa dibêje me, netirse, tenê bawer bike. Ewî nehişt ku tu kes pey wî here, pêştirî Petrûs, Aqûb û Yûhenayê birê wî. Çaxê gihîştine mala serwêrê kinîştê, Îsa dît wê hêwarza wan e digirîn û dikine qareqar. Gava ew kete hundir, wana re got, Çima hûn dikin qareqal û digirîn? Zar nemiriye, lê hê nijiye. Wana qerfê xwe pê dikir. Cimata tov bûyî, şîn dikirin bona wê zarê, lê Îsa wana re digot wekî ew zar nemiriye. Zanîn gelê xwişk û birayê delal, Îsa îro me hîn dike wekî em netirsin. Em dîtina çava îro dibînin, nebînin pê dîtina çava, pê dîtina çava em neçin, îro em meyîne bawermend in. Rema Xwedanê me îro gihîştiye me her yekê. Ev gotinê wî îro ketine dilê me de, eva pêşkêşa ezmana ye xwişk û birano, gelî gudarvana. Ev hemû îro çi guhê me dibe, em gelekî şikiriyê bine Xwedan, wekî evan mecalana îro destê me ketine, wekî em dikarin nava van rojê axiriyê de, nava vî zemanê kin de, nava vî we'dê kin de, wekî em îro hatine ser dinê, we'dê me ser dinê kin e, em hatine ser vê dinê, em mêvan in, em firarî ne, em îro rêwî ne, em çi hatine em hêsa jî herin. Xwedan zane kê me wê çiqas ser vê dinyayê bijî, lê îro Xwedan me her yekê hîn dike me re dibêje, çi îro dîtina çava hûn dibên ser dinya îro çi îro deng û behsê ser vê dinyayê hene hûn dibên, Îsa dibêje netirse tenê bawer bike. Xwe min bigire, gazî navê min ke. Tu îro tevî min be, xebera min ê tevî te be. Di hengastiyê de ez ê te xay kim, tu gazî min ke, xebera min ê ji te xilas ke. Îsa îro evê rêberiyê min û te dike û me her yekê re dibêje, Gazî min ke. Îsa dixwaze wekî em tevî bibine yek. Îsa dixwaze wekî em îro derê mala wî xin. Îsa dixwaze wekî em îro derê ezmana xin. Ez şikiriyê dime Xwedan bona vê mecalê, bona vê civînê jî xwişk û birayê di hezkiriye delal bû xwişk û birayê di gudarvan. Eva mecaleke zaf mezin e. Îro em gel belkî wekî em wiha bifikirin. Pê fikira benda qey tê bijî eva qe stekî biçûk e bona me. Lê kengî em pê çavê Xwedê divînin ev civîna îro ku bi zimanê xwe em dibên, bi zimanê dê Eva meremeke mezin e, Xwedan îro daye min, daye te, daye me her kesî, wekî em van gotinêd xeberê Xwedane pîroz derbazî dilê xwe kin. Îsa cî kesnê me bîra we da, ez naxwînim ez ê cî bêjim, deftera Meta serê 20 Serê yanzda xebera 28 de dibêje, Werne cem min hemûyê di westiyayî û bargiran. Wextê em dixwînin wan gotina, Îsa îro hîn dike, gazî dike û dibêje, Werne cem min hemûyê di westiyayî û bargiran. Ew gotin çi xwe de xway dike, ew gotin çi dixwaze bêje. Peyre wextê em dixwînin divê ji min hîn bin. Çimkî ez dilmilahîm im, ew cî. Ez bêjim kengê divêje werne cem min, hemûyê di westiyay û bargiran û ji min hîn bin. Divê nîrê min hilne ser xwe û ji min hîn bin, çimkî ez şikestî me û dilmilahîm û hûn ê xwe re rehetiyê bibînin. Ez dixwazim vê derê ser pirsekê bisekinim. Divê werne cem min, hemûyê di westiyay û bargiran û ji min hîn bin. Îsa îro dixwaze Wekî em hemû kes wî bivînin. Îsa îro dixwaze wekî em ji wî hîn bin. Îsa îro rêberiyê dike me re xeber de. Em dijîn nava rojê axiriyê de wekî îro fikra me ser merivanî be. Guhdariya me ser merivanî be, lê guhdariya me ser gotina Xudan be. Îro em binêrin xebera wî ya pîroz, çawa xebera pîroz îro hîn dike. Îsa dixwaze em wî cureyî herin û wisa jî bimaşin. Ez şikiriyê dime Xwedan bona vê mecala mezin xwişk û birano. Ez şikiriyê dime Xwedan wekî em îro malê xwe de ne, îro em dikarin van gotina bibên. Ehmed wê xwe re çi bîne em nizanin. Eva sala maye çend meh e xilas be, wê xwe re çi bîne em nizanin. Sala tîva deh sala 21ê wê bê wê ew salê xwe re çi bîne, bona min, bona te, bona me wê xwe re çi bîne, em wê jî nizanin. Lê ez tiştekî dixwazim tenê bêjim, wekî em îro xwe kin gotina Xwedan, wekî em îro xwe kin xeberê wî, em bibên çi dibêje Îsa. Kengî em dixwînin deftera Îbraniya serê donzda û xebera ewlin de ez dixwazim ewî cî bixwînim. Û çi dibêje? Deftera Îbranî serê donzda xeber ewil da. Awa ku haqas elaleta şadetiya giran dora me girtiye, de werin em hemû giraniyê û wî gunê ku rehet li me diwere xwe ji xwe dûr xin û bi teyax Lec meydana pêşiya xwe de bireve. De îdî em dîna xwe bidine Îsa, wî pêşêkêşî û kamilkirê baweriya me, yê ku bona wê şabûna pêşiya xwe xaç hilanî, şerm ber tiştekî hesab nekir, paşê kêleka Xwedêya rastê ser text rûnişt. Awa ser wî bifikirin. Ku çawa li me wan gunekarên miqabilî xwe sebir kir, hingî hûn ê newesin û ji îlacê nekevin. Ez ê çend fikra jî bêjim kin û ez ê xebera xwe xilas kim, em ê tevî hev dua bikin. Vê xebera pîroz de aha dibêje, Awa ser wî bifikirin ku çawa li wan gunekarê di miqabilî xwe sebir kir, hingê ûnê newestin û ji îlacê nekevin. Kengê îro em dîna xwe bine Îsa, fikra me de wekî xebera wî be, kengê em guhdariya wî bikin, em îro Îsa binêrin. Îro em bibînin pêşî kêşî baweriya xwe wekî Îsa ye. Îro ew me hîn dike wî çawa miqabilê merivêd miqabilî wî, merivêd gunekara hindava wî de rabûyî. Îsa çawa ewana sebir dikirin. Îro Îsa yekî em bibînin em ê hîn bin, em çiqas bikaribin, em ê çawa bikaribin merivêd îro miqabilî xwe sebir kin, hez bikin, bibaxşînin û em ê tevî Îsa bibine yek. Em ê bikaribin bibaxşînin, em ê bikaribin tengasiya de teyax kin, em ê bikaribin herin, îlhacê jî nekevin, şerê xwe bikin pê baweriyê, ne ku em ê şer kin, lê dewsa me Îsayê şer dike. Navê wî pîroz be. Îsa îro hîn dike û dibêje, Wekî em xebera wî û gotina wî binêrin û ji wî hîn bin berê xwe bine wî. Bijîn pê baweriyê, dîna xwe bine Îsa. Bila navê wî mezin be, ez jî gihîştê me bîra we xwişk û biran û hate fikra min, Deftera karê şandiya xebera 14 serê serê 14 bibaxşîne serê serê 14 xebera 21. Ez dixwazim ewî cî disa kim bixwînim bêjim em dua bikin. Deftera karê şandiya serê 14 xebera 21 de ava dibêje. Wana ku wî bajarî de mizgînî didan û gelek kirine şagirt, vegeriyane Lîstrayê, Qunyayê û Entakyayê. Dilê şagirta dişidanin û dil didane wan ku bawerî de bimînin û digotin, Gerekê em bi gelek cefakişandinê bikevine Padşatiya Xwedê. Çiqas jî em îro ser vê dinyayê bona navê Xwedêyekî em cefê bibînin yan zêrandin yan tengasiyê giran, gelî xwişk û birano, ez we re bêjem xebera Xwedê hîn dike û dibêje, me re ew yek lazim e wekî em gerekê bi gelek cefa kişandinê bikevine Padşatiya Xwedê. Te yax kin, serxwe bin, ez jî tevî we îro min re û paşê jî we re me her yekê re xebera Xwedê lazim e. Em guh bidine pêşî kêşê baweriya xwe, ji wî hîn bin, tevî bibine yek. Îro em niha çi dibên eva zehf hindik e, îro me re lazim e kî em rastî Îsa bên. Pêşiyê ez, paşê hûn. Em tevî wî bibine yek. Ez dixwazim we hemûya teklîf kim. Em tevî hev dua bikin, tevî hev şikiriyê bine Xwedan û pesnê wî bidin. Bona cimata Xwedê em dua bikin, bona xwişk û birê me kê nexweş in em bona wan dua bikin, kê baweriyê de sist e, timê nava dawê xwe de ne ku tenê vê dawê de, timê nava dawê xwe de bîbînin xwişk û birano. Çi cure tu dixwazî wekî bona te dilşewatî dua bikin, xema te îro giran tu dixwazî wekî cimata Xwedê îro bona te bona xema te dilşewatî dua bike, Isa jî Xwedan dixwaze wekî ez û tu em isa hîn bin bona cimata Xwedê dilşewatî dua bikin. Bona wan xwişk û birana tengastiyê kê hene, xemê kê hene, kê rehanî de, kê bawerî de sist e, kê wekî îro nexweş e, dest Xwedan destê xwe dirêj ke alîkariyê bigihîne guhê her yekê. Em hev re dua bikin û pesnê wî bidin. Amîn. Bavê me yî ezmana. Xwedanê me yî erd û ezmên. Ez şikiriyê dime navê te yî pîroz bona vê mecalê, bona xeberê te ye pîroz. Ez zaf razîbûnê ji te dixwazim wekî eva mecala te daye me hemû gudarvana wekî em îro dikarbin, dikarin xeberê te ye pîroz bibên. Ez tewaqe te dikim Xwedayê min ê erd û ezmên. Dawa hemû xwişk û birayê me bike, dawa gudarvana bike. Kê îro sist e, kê nexweş e. Kê bawerî de îro ketî ez tewaqe te dikim, wekî te dawa hemûya bikî, wekî bawerî de bişidînî, şabûna ezmanan ve dilê me hemûya dagrî. Îro dilê kê de tine şabûn, tine edlayî ez tewaqe te dikim, dilê me gişka. Dagire pê şabûna ezmana û pê edlaya xwe, wekî em bijîn pê te, dagirtî bin pê rehê te. Ez hewciyê te me tevî xwişk û birayê xwe, em gişt hewce ne. Ez dixwazim wekî em hemû îro rastî te bên. Bide me qewatê xwe yê min, wekî em te qewî bigirin. Bide wekî em te bigerin û te bibînin. Bide wekî em rehetiyê nene xwe, Xwedayê min ê erd û ezmên hetanî te nebînin. Em te bigerin, xwe yê min rastî te bên. Bê te bêne tijîkirin û dagirtinê, wekî Xwedan şabûna me îro tu bî, dilê me de xayê min yê erd û ezmên tenê tu bî, dilê me vekirî be bona te, şikir be te re. Dewa hemû gudarvana bike, dewa cimata xwe bike, dewa Xwedan vê civînê bike, dewa xwişk û birayê me bike kê vê civînê de xizmetkariyê dike, dewa te ser bira be, ser gotinê bira be, kîjan birayê ku îro xeberê te ye pîroz danesîn dike. Rêberiyê bike, bi rehê xwe ve tijî ke, navê te rûmet be. Şikir te re bo navê mecalê, em zaf razîbûnê ji te dixwazin. Navê te pîroz be, Bav ku rehê pîroz. Amîn. Rûniştî ev padîşahê me ye. Dever û biçin ser çokan, biperizin ji Xudan re. Haleluya, haleluya, bibêjin haleluya. Haleluya, haleluya, bibêjin haleluya. Xilasî rûmet û qudret tev ji Xwedayê me re. Xilasî rûmet û qudret tev ji Xwedayê me re. Ew karindarê her tiştî hikûmdarî dike. Biçûk mezin pesinê bidin, ew xilaskarê me ye. Ew karindarê her tiştî hikûmdarî dike. Biçûk mezin pesinê bidin, ew xilaskarê me ye. Haleluya, haleluya, bibêjin haleluya. Haleluya, haleluya, bibêjin haleluya. Xilasî rûmet û qudret tev ji Xwedayê me re. Xilasî rûmet û qudret tev ji Xwedayê me re. Tev ji Xwedayê me re. Tev ji Xwedayê me re. Şikir Xuda re gel û xwişk û birayê cîran. Em razî bûnê dine Xudan, heta Xudan ev mecalana dide me ku derê em tevayî dikarin xebera Xwedê bibên. Bira Xudan rêberî me bike van roja de, tevî me be, dilê me de Xudan be. Heta çî me heye xebera Xwedê heta em dixwînin, lêkirî eyantiyê çî te heye qawîn bigire, heta tu kes kofiyata te ji te nestîne. Îro tiştê heta Xudan dane me, îro lazim e ez û to em qawîn bigirin. Bira daha Xwedê ser me be, xwişk û birayê min neşîrin, bira Xudan qewatê bide me ez. Bê piştî Xudan ez dixwazim xebera Xwedê çend ca bixwînim, Xudan çi kiriye dilê min. Ez dixwazim ew cî bixwînim ku derê Îsa xaç kiribûn, lê kiriye ewa Lûka serê bîsisya xeberê çilşeşa de ez ê bixwînim, hetanê 47. Û Îsa bi dengê bilind kire gazî û got, Bavo rehê xwe didime destê te. Û gava ev yek got, rehê xwe da, serset ev tiştê bûyî ku dît şikirî da Xwedê û got, Rastî eva merivekî rast bû. Gelo xwişk û birayê çîren em xebera Xwedê ata dixwînin, merivek hebû serset bû, lê kiriyê ata kengî ew her tişt ata dît ata Îsa rehê xwe da û ewî şikirî da Xwedê lê kiriye û got rastî eva merivekî rast bû. Gelo çima ew serset ew Emr ew gele meriv xaç kiribûn lê em vira divînin jîna Îsa ewî dît û ewî şikirî da Xudan. Em wata xebera Xwedê dixwînin, Îsa ser xaçê bû ez dixwazim ew cî bixwînim 34 hetanî 37 a Lûka serê bîsisya 34 hetanî 37. Hingê Îsa got, Bavo, bibaxşîne van, çimkî nizanin çi dikin. Ser kincêt wî pişk avîtin, wekî nava xwe de bela kin. Û cimet sekinî bû dinêrî, serwêr jî qerfê xwe li wî dikirin û digotin, Xelq xilas kir, de bira xwe jî xilas ke. Heger ew e Mesîh bijartî Xwedê. Esker jî li wî dikeniyan, pêş de dihatin sirka didanê û digotin, Heger tu yî padşê cûya, de xaxa xwe xilas ke. Gelo xwişk û birayê çîrat em xebera Xwedê dixwînin? Nava Îsa de hezkirineke çiqa mezin bû, lê kiryata Xwedan hezkirin e. Û em dibînin heta vira xebera Xwedê lê kiriye, Îsa ser xaçê daha kir, got Bavo bibaxşîne, çimkî nizanin çi dikin. Û esker jî qerfê xwe pê dikirin, gelo xwişk û birayê çîrin û gotin geleka heta xer xilas kir de xwe jî bira xilas ke. Û du meriv jî qaçax tevî Îsa xaçkirî bûn. Li wana jî lêkiriye tan Îsa dixistin. Lê em dibînin jîna Îsa ji wan yekî qaçaxekî hate gihastinê. Û Îsa ber bêhurmetkirinê ve tu kes bêhurmet nedikir. Ber xirabiyê ve ji devê Îsa tenê daha derdiket, kîjan wî xaç kiribûn, kîjan ziyan cefa dabûn Îsa, mix kiribûn, lê Îsa ser xaçê bona wan daha kir. Û kengê ew serset ev tişt dîtin, Û got rastî ev merivekî rast bû. Gelo xwişk û birayê çîren, em zanina te xebera Xwedê û gele cara te emrê me de dibe yek ziyanê dide me, îro em ça dikarin yan me bêhurmet dikin, em çawa dikarin bi hizkirinê her tiştî binxumînin û daha bikin. Lê her tişt bi saye Îsa em dikarin nava meriva de tu qencî tine ye, çi jî heye ew ji ji Xudan e. Em ji xebera Xwedê hîn dibin, em ji Îsa hîn dibin, ji Xudan hîn dibin. Çimkî xebera Xwedê me re hatiye dayînê û ew xeber îro me hîn dike, me temiz dike, me pîroz dike. Çimkî lê kiriyê Îsa xaxa got, Bê min hûn tiştekî nikarin bikin. Gelo xwişk û birayê çîren, yek heye xebera Xwedê wat em dixwînin gelek cî lê kiriye bona rastiya Xwedê. Xudan hemû kirêt xa da lê kiriya ta rast e û rastî keye em zanin kal bavê me jî dibêjin mala Xwedê ye, rastî keye ev mala Xwedê ye. Bona wira îro Xazil li wî merivî wata xwe rastiyê digire. Kengê tevgirêdana wî tevî Xudan e, Xudan wî hîn dike çawa rast bijî, çawa rast gavê xwe bavêje, wata her tiştî de Xudan xweş bê û kêleka xwe jî ew dikare şex bide, îro pê kirêt xwe, wata pê wê şikirî bê. Xudan re bê dayînê. Çimkî Îsa xaxa got, Hata hûn ne ronaya dinyayê, hata meriv kirêt we yê qenc bivînin û şikiriyê bidine Bavê we hata ezmana ye. Em bê Xudan nikarin. Kengê xebera Xwedê tê îro emrê me de ronayî dike, me digoyze û em zana ta çi ye qencî çi xirabî û em xwe rastiyê digirin. Rastî ke ya çawa îdî hat diweklînin, çawa hate gotinê, Ew mala Xadê ye, rastî ke ye mala Xadê ye. Bira daha Xwedê ser me be, çimkî wê va Îsa bi emrê xwe nîşanê nîşan kir û ew serset şikirî da Xwedê û got rastî ew merivekî rast e. Rastî ew kurê Xadê bû, cîkî maynisa lê kiriye. Ez cîkî mayn jî dixwazim bixwînim, Xwişk û birayê min e şîren, ew lê kiriye karê şandî serê sisya, Heta em xebera Xwedê dixwînin, karê şandî serê sisya, xeberê şeşa hetanê heşta. Ûra em xebera Xwedê heta dixwînin, lê kiriye merivek hebû, xaxa zikmekê de ew xaxa seqet bû. Rê nediçû û her roj wî ya danî ber parsgahê didane rûştandinê heta pars bike. Û kengê em xebera Xwedê vira dixwînin, lê kiriye serê sisiya xeberê şeşa heta heşta. Hingê Petrûs gotê, Zêr û zîvê min tune, Lê çî min heye ez ê wî bidime te. Bi navê Îsa Mesîh Nisretê rabe bigere. Destê wî rastê gir rakir, pêra pêra qidûmê çoka gûzekê wî şidiyan. Ewî baz da ser xwe, sekinî û dest pê kir geriya û tevî wan kete parzgahê digeriya, baz dida, şikirî dida Xwedê. Em xebera Xwedê dixwînin, hata Petrûs gotê da, got zêr û zîvê me tine, ew meriv hêviyê bî hata tiştekî ewna bidine, hata Petrûs bide wan bide wî pere, lê Petrûs gotê da, Zêr û zîvê me tine em bine te, lê çî me heye em ê bine te. Bi navê Îsa Mesîh rabe û bigere. Lê kiriya te ew meriv rabû û kete parzgahê xaxa geriya şikirî dida Xwedê baz dida şabûna çima çimkî Xudan lê qenc kir. Gelo xwişk û birayê çirê em divîne qewata Xudan hata bi navê Îsa wana got rabe û bigere û ev meriv qenc bû. Em divîne şikiriya Xudan destê Xudan îro emrê her yekê data Xudan eyan bûye ew xazilî ye û Xuda rêberî dike û kengê cimet ev tişta dîtin ewna şaşmayî man a tem xebera Xwedê paşê dîsa dixwînen ser xeberê dozda serê sisya dîsa karê çandî awa lê kiriye. Petrûs ku ev yek dît cimetê re got, Gelê Îsraîlê hûn çima bona vê yekê ecêbmayî bûne? Çima teharekî li me dinêrin, tê bêjî me qey bi qewata xwe yan xwedêparistiya xwe ev da ga gerê. Xwedê Brahîm, Îsahak, Akûb, Xwedê kal bavêt me, berdestê xwe Îsa rûmet kir, we nemamiya wî kir û ber Pîlato texsîr kir, gava ewî qerar kirbû ku wî berde, vaye pîroz û rast We yê pîroz û rast texsîr kir û yê mêrkuj xwest ku we re bê berdanê. We çavkaniya jînê kuşt lê Xwedê ew ji mirinê rakir û ew xaxa şedane û qewata navê wî ew meriva qenc kir. Em xebera Xwedê dixwînin. Meriv şaşmayî mabûn. Lê Petrûs vira dîsa divêja te şikiriya Xwedê dide kevşê. Divê tê bêjî me bi qewata xwe ew tiştana kir. Lê bi navê Îsa Mesîh ew meriva qenc bû. Ew Îsayê wata we texsîr kir, wata we da destê Pîlato xaç kir. Ew Îsa ye kîjan vî merivî qenc kir. Gelo xwişk û birayê çira te em xebera Xwedê dixwînin? Lê kire va ye pîroz û rast texsîr ke û yê mêrkuj xas ku we ra bê berdanê, we çavkaniya jînê kuşt, lê Xadê ew ji mirinê rakir û ew ew em xaxa şevde ne. Gelo xwişk û birayê çîrin xebera Xwedê hat em dixwînin, vira lê kiriye we yê pîroz û rast texsîr kir. Rastî kîjan Îsa Mesîh ye? Em xebera Xwedê hata dixwînin Îsa got, Ez im rê, rastî û jîn. Pê min yek dikare bê cem Bavê. Rastî Îsa ye gelo xwişk û birayê şîrin. Lê meriv rastî qebûl nekirin. Wana Îsa qebûl nekir, texsîr kir û û wana da kuştinê Îsa. Bona wira bira daha Xwedê ser me be, heta em bikaribin bi Xudan qewat bin, em bêjin Xudan, îro tu were remê, heta em îro hê rastiya te nas bikin nêzîk de, kengî em xebera Xwedê heta dixwînin. Emrê Pavlos de kengî Îsa li eyan nebibû, ewî xaxa cimeta Xwedê dizêrand. Ew digot çi hînbûne kirine nava miletê me de, lê kengê Îsa emrê wî de eyan bû, ewî Îsa xaxa pê çavê xwe yê qalibî dît û xaxa jî gote Xuda ne şi bikin û em xebera Xwedê hata dixwînin karê şandî serê 22 de xeberê 11 awa lê kiriye karê şandî serê 22 de xeberê 11 hetanê 15. Min ku ji deh şevka vê ronayê nedît, hingê yêt ku tevî min destê min girtin, ez birme Şemê. Yekê navê wî Hananya, ana gorî qanûnê Xadê Xof, nava cûyê Şemê de jî ew xweyqedir bû, ewa hat cem min sekinî û got, Şewûl bira, bibîne. Min dest xwe da dît û li wî nihêrî, ewî min re got, Xadê kal bavêt me tu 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 kifş kirî ku emrê wî bizanbî û yê rast bibînî xebera devê devê wî bibê. Em xebera Xwedê dixwînin, heta lêkiriyê, heta xaxa Pavlos ewî nedît, xaxa nedidît û kengî destê wî girtin kirine şemê de birine şemê lêkiriye, heta Ananya ew merivê Xadê bû û kengî hate cem Pavlos vira lêkiriyê em dixwînin, Xaxa gotê de Şewul bira bibîne min dest xwe da dît lê kiriye û li wî nêhêrî û vira çi divêje xaxa Ananya ewî min ra got Xadey kal bavêt me tu tu kifş kirî ku emrî wî bizanbî û yê rast bibînî emrî wî bizanbî û yê rast bibînî xazi li wî merivî wata pê çavê bihariyê Xudan divîne emrê xwe da, kengê diha dike haziriya wî divîne û Xudan Pavlos kifş kiribû wata qe xwestina wî zanbe û yê rast bibîne û lêkiriye vira ev xeberana û xeberê devê wî bibê, xeberê devê Xudan bibê. Îro em xwişk û birayê min e şîrin em îro xazilîne xebera Xwedê dibên. Pê xebera Xwedê meriv îro rastiyê hê kûr nas dike, hê dikare Xudan nas bike, çimkî pê vê xebera Xwedê Xudan tevî me xeber dide. Lê kengî em daha dikin, em tevî Xudan xeber didin. Bona wira îro xebera Xwedê ya em dixwînin, emrê Pawlos de Xudan şiqila xwe çawa dikir, xwestina xwe wî ve eyan kir, wata divêje vira, wata tu yê rast bibînî. Daha Xwedê bira ser me be gelo xwişk û birayê çîren. Îro Xudan qewatê bide me, çimkî Îsa hate ser vê dinê bona rastiyê şehadetiyê bide. Lê ew meriviyat ew rastî qebûl kirin dilê xwe de, hata dicedînin pê xebera Xwedê bijîn, ew merivana rast têne hesabê ber Xudan. Bira daha Xwedê ser me be, çimkî Xudan hemû kirêt xwe de ew rast e û dixwaze te cimeta wî jî her kes ya te bahariya xwe wî aniyê yan dixwaze bahar bike wata nava rastiyê de bijî. Ata nava rastiya wî de gavê xwe bavêje, ata qencî xirabiyê hevdu derxe. Ew meriv xazilî ye, ata hemû şuxulêt xwe de, hemû kirêt xwe de ewa rast disekine û her tiştî de jî rastiyê dike. Bonewra îro merivê dinê jî ata gele cara xaziya xwe û meriva dînin kîjan ata rast dijîn û rast gavê xwe davêjin û gelekî ça divêje guman in wan meriva da û dikarin ça divên dilê xwe jî vekin ber wan meriva kîjan rast ber Xwedê gavê xwe davêjin. Bira daha Xwedê ser me be gelo xwişk û birayê çîren em xebera Xwedê hata dixwînin vira lêkiriye Roma serê duda xeberê 13 awa lêkiriye Romayî serê duda xeberê 13. Çimkî ne ku ew ê qanûnê dibên li ber Xwedê rast in, lê ew ê ku qanûnê diqetînin wê rast bêne hesabê. Em xebera Xwedê ya te vira dixwînin awa lê kiriye, çimkî ne ku ew ê qanûnê dibên li ber Xwedê rast in, lê ew ê ku qanûnê diqetînin wê rast bêne hesabê. Rastî jî xazilî ew meriv ne tenê îro dibê lê ev qanûna Xwedê xebera Xwedê diqetîne lê kiriya te ewana rast wê bêne ber Xwedê hesabê. Em em zana te Îsa kengê hate vê dinê xaxa zarok bû kengê dê bavê wî anîne lê parzgahê lê kiriya te merivek hebû navê wî Şimûn bû. Ev jî xaxa hêviya berdiliya Îsraêlê bû. Xaxa jî hêviyê bû û kengê Rehê Pîroz wî ra vekir bû, heg hetanê to Îsa Xudan nevînî, Mesîh Xudan nebînî, tu namirî. Û xaxa jî Îsa dît, gelo xwişk û birayê çîren, lê kiriya te ew merivekî rast û xadêxof bû. Merivekî rast û xadêxof bû û Rehê Pîroz lêkiriya te ser wî bû û Xudan eyan kiribû hetanê tu Îsa Mesîh nevînî, tu Rehê Pîroz wî re vekiribû û tu tê nemirî. Gelo xwişk û birayê çîren, bira daha Xwedê ser me be, çiqa xazilî ew meriv, hata nava rastiya Xwedê de dijî, hata rast e ber Xwedê, xofa Xwedê dilê wî de ye û Xwedê xasna xwe, qirara xwe wî ve eyan dike, çimkî em xasna Xwedê zanin bona me qencî ye, bira daha Xwedê ser me be, Çimkî tenê nek tene em gelkî bihariya xwe Îsa bîne lê bona navê wî cefê jî bikişîne. Lê xazilî ew meriv hata bona rastiyê îro tê bêhurmetkirinê. Kengê tu nava rastiya Xwedê de gavê xwe davêjî, hata kêlekê te divîne, diqeme qebûl ji nekin, lê tu zanî hata bona rastiyê te bêhurmet dikin, tu xazilî. Divê eşq û şa bin kengê we dizêrînin, Çimkî we heqê we ezmana geleke geleke. Bira daha Xwedê ser me be gelo xwişk û birayê çîran. Ez xebera Xwedê a te cîkî dinê dixwazim bixwînim. Ewa lêkiriye Romayî Romayî serê sisiya xeberê daha da hetanê dozda awa lêkiriye. Çawa nivîsar e, yekî rast tine, tu kes tine, kesek tine ku fehm bike, kesek tine li Xwedê bigere. Hemû bende xalifîne, bi hev re tevayî bêkêr bûne, yekî qenciyê bike, tune, tu kes tine. Gelo xwişk û birayê çi em xebera Xwedê re dixwînin? Heta divê yekî rast tine, tu kes tine. Kesek tune ku fam bike û kesek tune li Xwedê bigere. Gelo xwişk û birayê çîren, bira daha Xwedê ser me be, bona wira jî Xwedê kurê xwe şande ser vê dinê, bona rastiyê bêje. Û kesekî tune bû, hemû meriv gune kirin û şikiriya Xwedê ketibûn. Û xebera Xwedê lêkiriya te yekê qenciyê bike tune, tu kes tune. Bê Xuda nikare qencê bikin. Kengî rastî ye dilê me de dijî. Kengî Îsa Mesîh emrê me de ye, wî çaxî em dikarin qencê bikin. Em wî çaxî dikarin yê pêşberê xwe re qencê bikin gelo xwişk û birayê çiren. Çimkî em bê Îsa em tiştekî nikarin bikin. Îsa ye kengî emrê me de. Îsa kengê ronayî ye gelo xwişk û birayê çiren. Û kengê Xudan nava emrê me de ye, ronaya wî şewq dide emrê me de û meriv wî çaxî divînin ata emrê me de kirêt mey qenc. Em bê Îsa nikarin gelo xwişk û birayê çîren bona wira gek em reca ji Xudan bikin bê Xudan tu dilê min de bijî, tu emrê min de be, kengê tu emrê min de yî ez dikarim îro hez bikim, Kengê tu emrê min de ez dikarim bibaxşînim, ez dikarim îro qenciyê bikim. Gelo xwişk û birayê çîren, rastîk tenê Îsa Mesîh e. Îsa got rastiyê nas bikin şagirtê xwe re û rastiyê we aza ke. Kengê rastî nava dilê min de ye gelo xwişk û birayê çîren û ew rastî alîkariyê min dike. Çimkî ez bê Îsa nikarim. Bira daha Xwedê ser me be gelo xwişk û birayê çîren. Em cîkî din nêjiyata dixwînin xebera Xwedê ewa lê kiriye, Petrûsa pêşin serê sisiya xeberê daha hetanê dozda. Petrûsa pêşin serê daha. Petrûsa pêşin serê sisiya xeberê da hetanê dozda. Çimkî nivîsar e kê jînê begem dike û dixwaze rojek xweş bibîne, bira zimanê xwe ji xerabiyê xay ke û zarê xwe jî ji derewiyê, bira ji xerabiyê vegere qenciyê bike, edlayê bigere, li pey wê here. Çimkî çavê Xudan li ser rasta ye û guhê wî ser dahê wan e, lê Xudan miqabilî wan e yêd ku xerabiyê dikin. Gelo xwişk û birayê çîren xebera Xwedê îro divêje bona wan meriva kîjan bihariya xwe Îsa anîne? Yan îro kê xebera Xwedê dibê hata dixwaze qenciyê bike yan xwe rastiyê bigire? Çimkî xebera Xwedê hata em dixwînin vira lê kiriye Kê jînê begem dike dixwaze rojê dixwaş bibîne bira zimanê xwe ij xirabiyê xayke. Em emrê Îsa Mewra Xan ser xaçê bû wiya bêhurmet kirin lê xaç kirin lê Îsa bona wan bona wî cimatî daha kir go bavo bibaxşîne Çimkî nizanin çi dikin. Bira daha Xwedê ser me be gelo xwişk û birayê çîren. Îro. Xazilî ew meriv hata Xudan her gav qewa dike. Xazile wî merivî gelo xûşk û birayê çîren ez bihar em giş jî dixwaza da çavê Xudan îro ser me be û vira lêkiriye çimkî çavê Xudan li ser rasta ye û guhê wî ser dahê wan e. Bira daha Xwedê ser me be. Hate em îro hez dikin rastiyê, hez dikin nava rastiyê de bijîn û lêkiriyata çavê Xwedan ser rasta ye û guhê wî ser dahê wan e. Bira Xwedan qewatê bide me. Îro nayê gotinê diqe me şaşiyê me tine bin, kêmasiyê me tine bin, lê em têne ber Xwedan em divên Xwedan tu me were remê, me bibaxşîne. Lê xazil li wê merivê ata îro xwe rastiyê digire û hez dike rastiyê. Her pirsî de hemû şuxlê xwe de ew dicedîne ata rastiyê bike gelo xwişk û birayê çîren ew hez nake xwe xirabiyê bigire çimkî vira lê kiriye guhê wî ser dahê wan e lê Xudan miqabilî wan e yêd ku xirabiyê dikin. Kê dikare îro xirabiyê bike? Emrê kê de Xudan dûr e? Emrê kê de Xudan tune ye gelo xwişk û birayê çîren? Yan ew ê emrê xwe de Xudan zû ve hinda kiriye û dilê wî de nîne Xudan û ew meriv gelo xwişk û birayê çîren dikare xirabiyê bike? Em meriv in, îro fikrê xirab jî diqeme tên yan bona gele pirsa lê kengê em dehat dikin Xudan me diguyze dilê me, edlaya xwe dike dilê me de gelo xwişk û birayê çirin. Bona wira ew her tişt ji ezmana alîkariya me tê, çawa Îsa kengê ewî daha dikir û milyaketê Xwedê qewa day da, hat ew here gelo xwişk û birayê çirin bê xaçkirinê bona min û bona te. Ew her tişt gelo xwişk û birayê çirin bi em divîna te qewat ji ku tê, ji ezmana. Ewa bona me mesele ne, wata çawa milyaket Îsa qewat kir, îro Xudan min û te jî dikare qewat ke. Em bêjin Xudan tu îro min biguyze, ez xwe rastiyê bigirim, ez îro te nas bikim çimkî tu Xudan î erd û ezmên î, tu tenê yî rast, hemû pirsê xwe de, hemû şuxlê xwe kirê xwe de û ez dixwazim wata ez jî xwe ronaya te bigirim, ez xwe rastiya te bigirim, Pê wê jînê bijîm, wata te xweş bêm, wata her tiştî de ber bêhurmetkirinê ve tu kesî bêhurmet nekim, lê îro diha bikim, wata Xudan îro dixwaze hemû pirsê nava me de safî ke, wata ez û tu pîroziyê de bijîn, nava xebera wî de, wata ew şabûna ezmana bê dilê me de, em şikirî bidine wî gelo xwişk û birayê çîren. Bona wira îro daha Xwedê bira ser me be, xazilî ye ew meriv. Bona wira îro Xudan dixwaze ew ê edlaya xwe têke dilê me de, ew şabûna ezmana hate ez û tu pesnê navê Xudan bidin. Gelo xwişk û birayê çira tem xebera Xwedê dixwînin? Îsa xaxa jî got, Ev xebera na, hûn çima gazî min dikin? Xudan, Xudan, lê ew tiştê te ez we re dibêjim hûn nayne sêrî. Îro hemû meriv heta ji mala xwe jî derdikeve gazî Xudan dike. Lê îro pirs pêş de tê, Xudan îro min re çi dibêje, ez wê de dijîm. Bûnewra me ew cî xan, nek ew me ber Xudan wê rast bêne hesabê kîjan qanûna Xwedê dibên, lê ew meriv wê rast bêne hesabê kîjan ew qanûna Xwedê, xebera Xwedê diqetînin. Bira daha Xwedê ser me be gelo xwişk û birayê çîren, çimkî xebera Xwedê ye, nava wî de ronayî heye, nava xebera Xwedê de gelo xwişk û birayê çîren heye, ew pirsê me têne safîkirinê, kengê em qebûl dikin dilê xwe de xebera Xwedê, bê Îsa nikarin, bê xebera Xwedê em nikarin gelo xwişk û birayê çîren kêmasiyê xwe bivînin, şaşiyê xwe, çimkî xebera Xwedê çawa neyênîk e bona rehê me gelo xwişk û birayê çîren çawa ez tu neyênîkê ve reng riyê xwe divînin û pê xebera Xwedê jî ez û tu dikarin xwe bivînin kêmasiyê xwe, şaşiyê xwe û em gele cara diçine civînê jî xebera Xwedê dibên û em diha dikin divê Xweda tu min bibaxşîne vira kêmasiyê me hebû, vira ez şaş bûme û meriv rast dibe xebera riya Xwedê de. Gelo xwişk û birayê şîrin bira daha Xwedê ser me be, xazil li wî merivî heta riya Xwedê de rast gavê xwe davêje, nava pîroziyê de dijî, îro dice dîne ber Xwedê vekiriye gelo xwişk û birayê şîrin xazilî ew meriv bira daha Xwedê ser me be heta ez û tu hazir bin hatina Îsa de, çimkî ew merivê wê têkevê Kîjan hazir e, kîjan dilê xwe bi saya Îsa temiz kiriye, paqij kiriye, dilê kê de edlayî heye, dilê kê de hezkirin heye, wata kengê Îsa bê wê bibe wan meriva kîjan hazir in. Bira daha Xwedê ser me be gelo xwişk û birayê çîren û em ê niha daha bikin bê Xudan. Îro xemê me gelek hene. Xudan her tiştî zane. Xudan zane rabûn û rûşna me, zane xemê me. Bona wira Îsa got pêşî paçetî ezmana bigerin û bikin rastiya wî biqetîne. Tiştê mayîn wê we re bêne dayînê. Tiştê mayîn Xuda wê bide me. Pêşî lazim em paçetiya wî ya rehanî em bigerin bê Xudan. Ev pirsê min tu safî ke û Xudan tiştê çi lazim e ser vê dinê wê bide me gelo xwişk û birayê cîran. Me gele cara te û min me destê Xudan dîtiye, rema Xudan nava daha da û Xwedê caba dahê me gele cara daye gelo xwişk û birayê çîren bira Xudan qewatke bide qewatê bide me û rêberî me bike. Amîn em ê niha daha bikin îro dilê xwe vekin ber Xudan û daha bike bê Xudan ez dixwazim tu rema xwe bike tu zanî xemê min tu bahar bike te Îsa nêzîkê te ye ew dûrê te nîne çimkî me her yekî ne dûr e Xudan bona wira îro dilê xwe veke bê Xudan qewatê bide min Tu îro min biguhze, tu min temiz ke min, ne bes gazî te kim Xudan Xudan, lê îro tu tiştê min re dibêjî ez neqetînim û Xudanê wê rêberî bike û hemû pirsê man jî Xudan wê safî ke. Daha Xwedê bira ser me be. Amîn em ê daha bikin. Şikir be navê te re Xudan em pesnê navê te didin. Em Îsa Xudan razîbûnê dine te bona rem û kerema te, bona hezkirina te, bona ew cefê te ser xaçê kişand bona me gunekara. Tu rast î Îsa Xudan, em razî ne ji te te tu hatî ser vê dinê bona rastiyê şehadetiyê bidî Xudan. Her kes ya te ji xwe rastiyê dikire, ew deng dide guhê guhê xwe Xudanê min ê şîren, guhê xwe dide dengê te Xudan, bona wira rema xwe bike, rêberî me bike, bira destê te bi emrê me de, tu zanî xemê cemaeta xwe, rema xwe her yekê bike, tu zanî dilê her yekê Xudan, hemû pirsê, Hemû meriva benda te ve eyan e, bira destê te be, rema te be, kerema te be Xudan. Tu emrê her yekê biguhze, ez me ve girtî, em ke hewcê te ne Xudan. Bira hezkirina te hê zêde bi emrê me de, va roja te qewatê bide me em pêşê paçe te ezmana bigerin û bike rastiya te biqetîne û tiştê timayîn wê me re bêne dayîne şikir be navê te re, bona her tiştê em şikirî dine te, em pesnê navê te didin. Heta hemû kirêt xwe de, hemû pirsê xwe de tu rast î Xudan. Em şikirî dine te Xudanê min ê şîren, lê em meriv ne, gunekar e Xudan. Lê em razî ne ji te, heta te emrê me gihast, heta te Îsa Xudan paqij kir dilê me, heta em jî xwe te bigirin rastiyê bigirin Xudan. Em pesnê navê te didin, em razîbûnê dine te Xudan. Tu xemê hemû xwişk û birayê me jî zanî, bira destê te be Xudan, wan hemû pirsa tu safî ke Xudan û rehanî van roja de qewat ke cimata xwe tu jî ke Xudan, bi qewata xwe Xudan, çawa te cimata xwe cimata Îsraîlê ji Misirê derxist Xudan û wana dît qewata te destê te, çawa cimata xwe bera sor re te derbas kir, issa jî Xudanê min ê şîren, em bihar in, wata gumana xem dayne ser te. Ew ji xula te dest bir kirî emrê me de tê hetanê xilasiyê jî bibî şikir be navê te re dahê te ser me bek Xudan rêberî me bike tem bahiriya xwe gotinê te bîne xebera te bîne Xudan pê xebera te bijîn va roja de Xudan Îsa tem rast be ne ber hesabê ber te kengem pê xebera te gavê xwe bavêjin Xudan şikir be navê te re em pesnê navê te didin bira navê te Xudan Bimbarek û pîroz be Bav û Kurehê pîroz Haleluya Amen Bavê me yê esmanan navê te pîroz be Padşatiya te bê emrê te be Ça lazimê ne sayê ser erdê Nanê me yê rojê roj bi roj bide me Bibaxşîne deynê tu me çi em dibaxşîne deyndarê dixwe û me nebe cêrbandinê lê jê xirab xilas ke. Çimkî padşatî qewat û rûmet ya te ne heta hetayê. Amîn. Ey heval li dinyayê tu digerî û bêçareyî Xudan Îsa li Golgota gunehê te bar kir ser xwe. Ew mirinê qebûl kir ji bo ku tu nemirî. Ji bo hilkêşî ezman ji bo ku tu bigihîjî jiyana ebedî. Çavên xwe veke, çavên xwe veke, bê gavê tu yê bibînî qudreta Xwedayê hêzdar. Çavên xwe veke, çavên xwe veke, bê gavê tu yê bibînî qudreta Xwedayê hêzdar. Bawerî bi Îsa bîne ew çavkaniya zindî ye. Birînên te qenc dike Xudan Mesîh jiyan bi xwe ye. Waye ew li ber derî ye, derî wekî ev ê bê cem te. Eger tu qebûl bikî vê gavê ruhê pîroz bikeve dilê te. Çavên xwe veke, çavên xwe veke, vê gavê tu yî bibînî qudreta Xwedayê hezdar. Çavên xwe veke, çavên xwe veke, vê gavê tu yî bibînî qudreta Xwedayê hezdar. Çavên xwe veke, çavên xwe veke.